Roj baş siba bi xêr temaşevanê ja û bi xêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê dawiya heftê dest pê kir. Belê îro 16 Adarê ye. Em ê behsa 28 sal beriyan ha bikin, 36 sal beriyan ha bikin biborin. Em ê behsa qetlîama Helepçeyê bikin. Qetlîama ku li Helepçeyê hat kirin. Belê em îro rabûne rojeke xweş beriya 36 salan miletên ku li Helepçeyê bûn bi bêhna sêvan şiyar bûn. Ew zarokên ku gotin dayê Bêhna sêvan tê mixabin bi gazên ku hat bi gazê hatine qetlîameke mezin hat kirin û hatin bombebarankirin jiyana xwe ji dest dan em wan bi bîr tênin rehma Xwedê li wan bê ew kesên ku di wê qetlîamê de ji aliyê rejîma Baasê ve hatin qetilkirin careke dî ma bi bîr tênin bi rêzdarî em rêzê ji wan re digirin û em bêjin careke dî Xwedê tiştên wisa newîne serê tu kesî, Xwedê miletê me, dewleta me ji tiştên wisa bihevzîne em bêjin û em ê bi mijara xwe dîsa dest pê bikin, li ser mijareke xweş em ê dîsa biaxivin, em ê niha behsa wê bikin. Ez dixwazim bêjim em ê îro behsa çandiniyê bikin, lewra êdî em heyama bêjin payîz biharê de ne û em ê ji vir û pê de darê xwe biçînin. Ne wisa çandiniyê em ê bikin. Gelo çandinî çi ye? Em ê behsa vê bikin. Yek bi yek li herêmê çi tê çandin, çima girîng e, divê em hej jî çi hebin, em ê li ser vê bisekinin. 0 506 657 53 62 bi vê nemrê hûn jî dikarin peyamê xwe, hêviyê xwe ango tiştekî hûn dixwazin bipirsin. Ew kesên ku cotkariyê dikin li ser erdan, zeviyê we hene, hûn çi diçînin, hûn dikarin ji me re binivîsin. Em ê jî pirsê we îşallah ji mêvanê xwe bipirsin. Belê em dest pê bikin wê demê. Ez bêjim mêvanê xwe ez bidim nasandin. Midûrê Çandiniya Adiyamanê Nurettin Kıyas hûn bi xêr hatin ser çava hatin mamoste. Ser sera ser çava. Çawa ne baş in? Baş im gelek spas dikim. Em temaşavanê TRT Kurdî silav dikin. Belê em jî bêjin gelek spas mala we ava û em ê bêjin endezyarê ziraetê Mehmet Tekçe tu bi xêr hatî ji Rihayê heya vir. Sax bî, Xwedê ji we razî bin. Hûn çawa ne, hûn baş in? Sax bin, hûn jî baş in? Em jî baş in, mala we ava, Xwedê ji we razî bê. Û Weysî Yilmaz ew jî cotkar e, ew jî ji Amedê hatiye, ser sera ser çava tatî. Keko. Nava xêrê de bî, Xwedê ji te razî be. Hûn çawa ne, hûn baş in? Gelekî spas dikim. Spas xweş. Dîtina we em jî kêfxweş bûn. Em jî bi mazûvaniya we gelekî kêfxweş in. Mala we ava. Dîsa stranbêjê me yî hêja hene. Helbet em ê li wan jî guhdarî bikin. Hîkmet Tunç mala te bi xêr hatî ser sira ser çava. Ser çav Nesrin bi xêr û silamet. Remezana gelê miletê me jî pîroz be. Carekî Tirkiye ser xêrê be. Amîn înşallah Xwedê rojiya me hemiyan qebûl bike. Qebûl bike amîn. Amîn mala te ava. Alî Ekber Ergün û Alî Kılwîn jî bi xêr hatin ser çava hatin. Serçav nêşin. Belê bi destûra we ez ê bi mamosteyê xwe dest pê bikim. Bi Nûretîn Kıyas Midûrê Çandiniya Semsûrê ango Adiyamanê. Bê mamoste me got em ê behsa çandiniyê bikin. Êdî em ber bi biharê ve diçin. Em karin bêjin îsal me zistan jî nedît ne wisa. Her derî bihar zû dest pê kir. Daran kulîlk vekirine lê em bi giştî bêjin çandinî çawa ye? Niha rewşa çandiniya li Tirkiyeyê bi taybetî hûn li Semsûrê ne li Semsûrê di çi rewşê de ye? Em hinek behsa wê bikin. Paşê em berdewam bikin. Ana van salê dawiyê çandinî gelek li dinyayê, li Tirkiyeyê, li her derî gelek pir girîng bûye. Çend sal e îklîm guheriye, hewa germ bûye. Ana qala te jî behs kir, an îsal zivistan çê nebû, berf nebarî. Van tiştana jî pêda pêda çandinî daha jî girîng dike. Korona çêbû li dinyayê xwarin ve xwarinê de parî sixintî çêbû. Paşê şoreşiya Rûsya û Ukrayna jî cardina wê derê de gelek parî sixintiya xwarinê çêbû. Ji vê dawê çandinî hem li Tirkiyeyê hem li dinyayê pêda pêda giran dibe. Her kes giraniya xwe dide. Pirê dewlet giraniya xwe dide ser vî karî. Pê gelê xwe yanî tî û birçî neyêlê pê muhtacî dewlementê dina nekin. Di wê dawê çandinî idî wek berê nine. Yanî em bê wekî Sîlaha wekî teknolojiyê jî çandinî jî êdî li dinyayê gelek girîng e. Di Tirkiyeyê de jî Tirkiye di aliyê çandiniyê de dewlemendekî mezin e. Mezintiya çandiniya Tirkiyê li Ewropayê de di yekemînê de ye. Di dinyayê de jî di nav deh çandiniya de Tirkiye Rêza wî gelek muhîm e. Di Türkiye hema ma her tişt digêji. Yani fêkê, zerzevat, her tişt digêji. Em narenciya divê van tiştê subtropikal fêkî van gişt digêji. İklimê Türkiye bona çandiniyê iklimekî baş e. Ê pêşa me jî bahar e, ana tiştê payîzê hatine ajotinê heyana diwan da tiştekî pir wer sixintikî ana tune ji ce ji genim ji nîska ana yani van tiştê payîzê de sixintikî tune ez yani qala tay teywe Türkiye giştî dikimê qasî ez jî min teqîb kirî qasî ez zanim di Fekiya da jî ana hîna em bê kuluk ve nebûnin. Hîna pir sıkıntı çê nebîye. Hema mal Türkiye em bê her tişt tê dînî. Yani em bêjin li Türkiye jî niha çandiniyê, cotkariyê hê jî rewş baş e. Rewş baş e. O got li dinyayê di nav dih dewletên ewil de ye. Em bêjin tarima li Türkiye hê jî baş pêk pêk tê ne wisa? Ê eyn werê. Ê baş e ez ê berê xwe bidime Mehmet Tekçe em ji wî jî bipirsin. Tu gelek cara diçe Ewropayê jî em dizanin ji xwe. Ji ber vê mamosteyê me behsa ya Tirkiyeyê kir ez dixwazim tu jî ferqa navbera wê de hinek behs bikê. Lewra li wir jî çandinî bi çi şiklî tê kirin, teknîkên li wir, teknîkên li Tirkiyeyê em bêjin ferqa di navbera we de tu dikarî hinek behs bikê. Erê. Em bên li Ewropayê ziraeta Ewropê Li cem wan zar ji malekê du meri çêdibin. Cem me em ji malekê malê me heft mer ne, malê me tê me Zarokê me gelek. Erdê cem me ji bavê de ku sed donim e ku pênc zarî xwe an herekî 20 donim lê dikeve. Her ku dare erazî parçe dibe. Li Ewropayê va tişta Hinkî ne waniye. Cem wan her malekê em bên orteleme du zari çêdibin. Yek li gund dimîne, ser erdê xwe dimîne, yek jî dixwîne dare bajêr. Î ku dare bajêr bi em bên reqameka cuzî erdê xwe dide birayê xwe. Rast e. Ew çîfçi welat dewam dike, cotkar welat dewam dike, ê dî jî dare bajêr. Dolayısıyla Erd parçe nabe. Em bên 500 salî berê, 400 salî berê erdî bavekî çend donim insa niha dîsa wiqasey. Di darî gundekî, gundek gundekî Ewropê li cem me li gundekî pênce cotkar heysa li wê derê deh cotkar, panzdeh cotkar hene. Erdî xwe 400 donim, 500 donim, hezar donim in. Em ê cotkarî wê derê Hîde hema hema her kes ziraetê jî dixwîne. Yani hem xwediya êrde hem bilgiyê xwe jî ziraî olarak üniversitê dixwîne. Ha yani agahiyê wan jî bilgiyê wan jî li gorî ê em bêjin vir baştir in ne wisa ji aliyê ziraetê ve. Yani goreyê çîfçî me bilgiyê wan ji ê me hîn zêdetir e. De hîde ê me 20 donima em pênc donima jê digne baxçe, pênc donima digne tarla tiştekî din diçînin. Ê her bîtkiyekî fîzyolojiyê xwe, yetişmê xwe ferqli ye. Tu wî re dixebitî, wî re dixebitî tu bela dibî. Ema li Ewropê ku hezar donim bî te hey, çiftligê te de tu tek tiştekî tenê çêdikî. Tu çî tu li wê bölgê Em bên tu sadece patatêza tu yetiştirmiş dikî, tu çêdikî. Yanî her kesekî bi berhemekê re eleqedar dibe ne wisa? Er her kes her tiştî re eleqedar nabe. Eleqedar nabe. Branşa te çi ye tu patatêz çêdikî. Tu salê du car du patatêz dikî. Tu ê du dîsa yanî tu êdî îşî te biya patatêz. Û agahiyê de bilgiyê te jî hemû derbarê wê de hene. Deyî de bilgiyê wî ne bes e, Li cem xwe ziraat menzil dişuxulne. Teknîker ê di sala xwendî dişuxulne. Hîde şuxuldarê xwe hene ewana jî eynî bîne memûrî memûra sibê saet heşta dest bi îş dikin. Nîvro wextê xwe îstirahatê hey. Saet ku pênc dibin sa bîne memûra îşê xwe diqede. Hîde îş diqede şinda. Ew îşçî wê derê tu dinêrî sosyal alana xwe ne tu dinê çû futbolê ji xwe re dilîzin. Yani îşçi dêdixin ne yek didi. Hezar donimî re en az 20 îşçî xwe hene. Ciyê xwe lê bimînin hene, malê xwe li wê derê hene. Cî got herin lê sporê bikin hene. Hîde patron patron çi dike? Patron li bajêr rûdine. Sibê te dinê bi ereba xwe hate ser erdê xwe. Li atolê ereba xwe terikan ê xwe normal xalê xalê dike kincê xwe îşçi xwe dike ew jî bîçare derkeve nêv eraziyê. Hîde vat ürün ku tek çeşît bûsa yek bûsa îçi çiftligê de cî ku wayî em dibên qatma deger îşlemîş dike. Fabrîka çêkiriye wayî çê dike. Jê şinda pakêtlemîş dike. Hîde pazarlamaciyê xwe jî hene. Yani hemî li heman derê dike ne wisa li eynî derê dike em bêjin. Her tişt li wê derê çêdibe. Navekî xwe jî hey. Ew navî xwe jî hey. Pazarlamacî xwe tiştî ku pakêt çêbûyî lê dike cî ku marketî anlaşmalı dibe dide wana. Sîstem wanî dişixule. Yani sîstema wan bi rêk û pêk e. Sîstema wana wergo ama ê me sed donim pênc tane zarî xwe hene herekî 20 donim. Ji vî 20 donimî jî jê nîvê dike baxçe, nîvê dike tiştekî di. Ê ku her ku tişt zêde bû ew ê mera bela dibe. Yani mera ne mimkün e her tiştî. Fêdeya wê jî kêm dibe ne wisa em dikarin wisa bêjin. Mamoste li gor we jî wisa ye yanî dibêje li gor sîstemekê pergalekê kesek em bêjin tenê patata çêdike kesek tenê belkî em bêjin bacana çêdike. Li Tirkiye ne wisa ye. Li gor we ev na cotkar hem heywancîtiyê dike hem kartola dajo hem em bê nîska dajo hem ew dike erd heval Tiştekî baş ku ana li Ewropayê erd mezin e. Cotkarî tu çay dikarî teknolojiyê di erdê xwe de bixebitînî. Tirkiye de erd piçûk in. 5 donim, 10 donim, 20 donim. Wexta aha ve tu tiştekî zêde jî nikarî jê bigiri. Xebata te jî wê bi tedê tu bi wê bixebatê tu nikare Mala xwe geçima xwe pê bike. Ama erd çiqas zêde ve tu şixuliya te tenê wê derê ve tu hem jî pere qezenç dike hem jî tu feyda te jî çêdibe. Li gor wê na tu tev digerî em dikarin bêjin belê ez berê xwe bidim Weysî Yilmaz jî keko carekê tê te bi xêr hatî. Em bêjin wê demê li Mezopotamyayê ji ber ku tu jî ji herêmê hatiye çandiniyê kengî dest pê kir? Mezopotamya ku em dibêjin ew herêma ku di navbêna her du çemê mezin de, çemê Dengdayî ku di Quranê de jî navê wan derbas dibe, çemê Firehat û çemê Duşet em dibêjin yanî Firat û Dîcle. Em ji vê navberê re dibêjin Mezopotamya. Wexta ku meriv li dîroka mirovatiyê dinêre ji viya 12,000 sal berê jî li Mezopotamyayê cotkarî hebûye. 12,000 sal berê. Belê. Mirovatî bi hawakî van nebatî û tovê kedî ku em berî ku em dibêjin kedî kirine. Û ji wê hingê jî heya ana em jî van tovê bav û kala dajon diçînin. Dajon. Ê niha rewş li wir çawa ye em bêjin belê te got 12,000 sal berê dest pê kiriye. Rastî berê em lê dinêrin Tirkiye cihekî wek febrîqeya em bêjin cotkarî em dikarin bi nav bikin her tişt lê çêdibe wekî mamosteyê me got. Lewra îklîma Tirkiyeyê baş e. Em her çar demsalan jî dijîn. Li gor gelek deveran. Demsala jî em dikarin bijîn. Ê anha rewş wek ku piçek guheriye ne wisa em her tim gilîdar in, em dibêjin tiştên xweş nemane, tiştên wek berê bi fêde nemane. Niha rewş li wir çawa ye? Belê îklîma herêma me guherî yanî a temamî tu a dinyayê pê re a herêma me jî guherî. Em bi aqilê be li herêma me Ez çawa bêjim em pembû dajon di erdê avî de. Ê bejî da jî genim e, ci e, onîsk e. Ê avî me got pembû û garisê yekemîn û ê duyemîn dajon. Yanî bi vî şiklî em bêjin berhemê kulûr tên çandin. Belê. Pembû ye, garis e û nîsk e, te got genim e. Erdê avî de pembû garisê yekemîn û duyemîn e. Di bejî de jî Axlê be genim e, cê ye û nîsk û nok tê ajotin. Bîstina me 20 van salê dawiyê li Bismilê fistiq jî fêkî jî gelek pêş de. Vî çend salê dawî em ê bêjin fistiqê Sêrtê axlê be tê ajotin. Gelek pêş de Bismilê. Ew jî şaxê bitimê. Em newêrin behsa fistiqa bikin lewra. Ate werga got ez zatan birê me vê derê Wala hîle li we kiriye mamoste wayê fistiqê xwe anîne. Özellikle binê fistiqê xwe jî aniye Fıstık neyê Sêrtê ye heyran. Hikmet Bek jî ji Sêrtê ye. Hikmet Bek jî ji Sêrtê ye. Fıstık neyê Eyntabe jî. Ê dibê Antep fıstığı bi Tirkî. Navê wê li serê ye Entabê dibêje. Ji xwe re Eyntable yanê mêrka. Wan ji xwe kiriye mal. Wana ji xwe re berî me hinkî hereket kiriye. Patent çêkirine kirine Entab fıstığı. Bawo at Emîn Eyntabliya re Em em evê dana hûn kura derketin. Sêrtê du cara ji wan meztir in. Zanî? Dûr Ji wan girtirin. Ji wan girtirin ya. Ana em werin em meseleya fistiqa çareser bikin. Kamê ça Vay midûrê çandiniyê li vir e. Ê ziraetê li vir e. Mamoste ê jî dikevin nav wan. Fistiq bi eslê xwe Fıstıqê Semsûrî. Binêr, de lê binêr. Ji xwe mamosteyê me got ê Bismilê ye. Wala heyran Mêrdînê fistiq tune ne ez nikarim bêjim. Li li Urfê li Rihayê si milyon milyon dar fistiq heye. 30 milyon. Si milyon. Li Eyntab 25 milyon e. 5 milyon di ferq. Ê we yan ê we nikarim belkî cem we tew 5 in. Na na Sêrtê jî zehf zêde bûne. Vêga zêviya û li her dara fistiq. Emana aha bêje Li Tirkiyeyê aliyê fistiqa de Urfa yekemîn e, Entab duyemîn e, Siirt sêyemîn e, em jî çaremîn. Tamam ma me qebûl kir Bi dilê te çêbû? Tiştekî dî jî heye. Ez barim aliyê Sêrtê qebûl nake kerem ke. Tiştekî dî jî heye. Ji xwarinê re dibêjin fistiqê Sêrtê yanî xwarina we xweştir e. Lê ji bo em bêjin ji bo yî beqlewatê ji bo yî şîrînayî ya fistiqê Rihayê an jî yê Entabê çêtir e. Tamam em vê qebûl dikin. E tamam. Bila bi dilê we vê kam çav bûn berê kes nexeyde mamoste tu jî ji Semsûrê hatiye ew jî ji Rihayê hatiye ka em behsa ecînê jî nekin nabîne wisa. Dîsa hûn li hev nakin li ser ecînê. Ez tişkî bêjim em Çî köfte. He. Çî köfte jî em ê ana van ana Riha parî hem erdê wî zêdenin hem parî dina wer serwext in wer parî ew kin însanê Semsûrê parî dina wer mîlahîm e wer em bêji Bi hurmeti Urfa parî dina wer zêde çûyî me dengê xwe dernexistiye. Di vê erdhejê de jî mirovê Urfayê gelek alîkarî ji Adiyemanê kiriye. Ji dû vê erdhejê vin de Em ji wan re pir hurmetkar in, em pir ew kin, ew çi bêjin em dî qebûl dikin yani. He, ji ber ku alîkarî kiriye. Gelek ji me re alîkarî. Ê mamoste wala Tirkiye bû yek dil di artêjê de em wisa bêjin. Mala her kesî avayê ku alîkarî da. Parêv jî parêva Sêrtê ji xwe em wê jî zanin. He, ne wisa. Ka heval vê Ez barim. çî köfte de ka heq dike. Serê sibê serê sibê milet birçiye heyra ka bela xwe ji rojî ye. Semsûr ne Meletya li jî dibe çî köfteyê me yê. Wele min li Semsûrê xwendiye li wir çî köfte pir zêde bû ecî. Mamoste bi gori. Dîrokatiya Komagenê de van fîgurê çî köfte heye. Yani heta fîgurê fistiqa jî heye, fîgurê reza heye. Yani Veysî Bey ana qala Mezopotamyê kir, Mezopotamya em bê Riha, Tês, heya Semsûrê wan dera. Tabi van tiştana asta ê Mezopotamyayê giştî, li van dera giştî hatî gihîştinê. Tabi ki Riha parî zêde ye, dawî Riha parî. Tu zanî mamoste Rihayî çawa xwe safî dikin ji mesela ecînê? Dibê em li malê çê dikin çunki ji me re taybet e, xwarineke taybet e. Semsûrê wek dikine bazirganî difiroşin, dikanê wê zêde ne, kirine ticaret. Ji ber wê yekê ê Semsûrê derketiye pêş, lê ê heqîqî dibê ê we ye. Ê me bi goşt çêdibe, ê wana bê goşt e. Deka em nîqaşekê ji vir derxin em ê çawa bikin. Ê heyra ê we her dua jî xweş e. Waya mamosteyê me jî qebûl kir got temam fistiqê yekemîn ê Rihayê ne. Dibe. Yanê niha em jî bên çî köfteyê we. Yani em Ê no xwedê em dîsa wê jî qebûl nakin çî köfte jî em e. Ê baş e. Hema ê ku derê be tameke xweş e. Tamê wan feqlî ye erê. Kî çê bike ser çava. Yani ez êvarî Ez êvarê hemikî dereng hatim, ez birçî bûm. Ez derketim çarşiyê min got ez tiştekî bixwim me çûm xomegene çî köfte xwarê min pêva nêrî nêrî ez jî birçî bûm dîsa min nexwar ez nikom bixwim. Ê hûn elimîne a desta li cem Diyarbekiriyan jî tiştên xweş hene ez barim ne wisa ê bismîlê te behsa fistiqa kir em ketine nav meseleyeke din. Li wir em bêjin kîjan xwarin navdar. Ku em dibêjin kezeb, cîger. Ciger, e Diyarbekir ji xwe navê deng e. Ciger ciyê me yê. Wala heyra îro me îro mesele gelekî giran e. Mamoste îro nayle em tiştê. Miwerin. Em çi dibêjin tu dibê ê me ye. Ê me ciger. Ê wala ê Diyarbekirê ye. Em wisa bêjin. Diyarbekirê Pişt wan digiriye. Ê Rihayê. Ew kire ê Semsûrê çî köfte. Ê Rihayê ê me fistiq kirine ê behra we fistiq jî ê win. Em lahmacun ji we re bê li bes. Belê belê lahmacun ji we re. Em lahmacun ji we re. Lahmacun jî yê me. Ê tamam em lahmacun ji we re bê li yani. Xwarinê Diyarbekirê Xwarinê cigerê wele ciger jî yê me ya. Xwarinê Tirkî hemû xweş in. Em wisa bêjin. Ciger vê taliyê çend sal in li Diyarbekir derketiye? Yani behsê wê ez zanim çar Na na pênc sal tê dîroka Ciger- cigerê Diyarbekirê jî bi nav deng e. Rojê çend ton ciger li wir jî tê xwarin. Yanî xwarina wê jî gelekî Gerek baş e. em va tiştî wanî arê di bajara de dare û tê komîtek Artık bira li Tirkiyê çêbe cîger a a Urfê ye a Diyarbekir e bira qararekê bide çî köfte a Semsûrê ye a Urfê ye bira qararek were dayîn ji fistiqê re yanê em jî êdî Tu zanî em bikevine nava mesela em xelas biryan Bitîstî û Sêrtî dibê ême ye. Nizanim Nemrûd çiyayê Nemrûdê Melatye û Semsûr dibê ême ye. Yanî tu bikevê nava mesela em ji van xelas nabin. Tirakê cestiyeke me hey yanê ew ka jî Meletye li jî hêlekê Ewna jî xwe de derdikevin. Yanê va tiştana ê me ne. Ê wele hemû bajar bi rengê xwe xweş in em bêjin. Ev hemû çand û kultura me ye. Helbet em li vir leqirdiyan dikin. Em bê muzîkeke guhdarî bikin. Paşê em berdewam bikin. Tembûr jî ya we ya ne? Tembûr? Ew jî dibêjin dibê ji hingî em tûj dixwin dengê xweş ji cem me derdikevin. Ê niha li wê jî xwedî derkevin. Ama na wê jî bêjin. Ma dengî me çima paşê me wê jî bêjin. A sebeba xwe va tiştayê. Pêşî em dixwazin ku ji bo wî Helepçê em parçeyekî bêjin. Yê ku heyata xwe winda kirin ji bo wî wa jî rehma Xwedê li teva be. Amîn înşallah. Oy ez derkeftim de bimrim we Dayik babe de bimrim wek Ferat û Kelat bûm De were hêjanê çavê min Oy deşt û zozan tevşîn bûn heyv Li zezman da geştî bûn keç û xortan destan he derabin benda te me were lo. Oy bê halim oy birîndarim oy de were derê min o oy lawê delal. Rabe delal bin destim de were canê min o Oy bê halim oy birîndarim oy de were dilê min o. Oy lawê delal rabe delal bin destim de were canê min o. Gökyüzünde yer, yüzünde gün Doğdu mu her gün ilk gün her gün aydınlıktır yoksa ümit. roj karanlıktır. Ya gurbette can yürekte bir kafeste ne Amansız sonsuz ayrılıktır geçmez zaman Her gece hep aynıdır Fırtınada ayazda sürgün her yerde hep yalnızdır Gül açsa da kuş uçsa da görmez dargındır Her durakta her uykuda sürgün her nefeste yalnızdır Her şafakta her yudumda hasret sancıdır Oy be halim oy brindarim oy Dever dilimin oy Oy lavedeler rabedeler Bindestim ebre canimin oy Oy şindeketi sabramın tu ve bu kyori malanım du khuynim du dorim te brindarım be halim dilemin o Ez ya ğezal bum malamin tu neçirvanga Ziyamin tuğunda bu kendalde Sevramın çelolum bitirelo Oy be halim oy Brindarim oy Devere dilimin oy Oy lave delal Rabe delal Bindestim devere canimin oy Oy be halim oy Brindarim oy Devere dilimin oy Oy lave delal Rabe delal Bindestim devere canim Dengê te her li dinê bê. Mala te ava. Strana te jî tam li ser me behsa salvegera em bijin Helebçeyê kir li ser xweş çêbû. Ji bo wênakê ji bo. Mala te ava em bijin em careke dî wan bi bîr dixin. Keko ez ê ji te bipirsim te got em nîska û genim û ce û pambû bêhtir diçênin. Tam van heyama niha wextê çi ye? Bêhtir kîjan berhem tên çandin? Em bijin di vê demsalê de vê wextî de kîjana biçênin baş? Belê ana em haziriya Pembû û garisa dikin. Yanî em dewsa pembû û garisa xweş dikin bi xêr. Bi hesabê kurmancî piştî hefteyê Nîsanê em ê îca dest bi çandiniya pembûya bikin. Ku em dibêjin hefteyê Nîsanê gît e. Ji ber wê yanî wextê wê piştî hefteyê Nîsanê dest pê dike. Belê axlebe ku piştî hefteyê Nîsanê ku bi hesabê tirkî jî dibe 20 Nîsan piştî wî were ajotin daha çêtir e. Hûn pêşî em bêjin hûn erdê hazir dikin, hûn em bêjin îlacna, tiştna hûn lê dikin? Belê, îlaca koksorê ku em dibêjin a bizirê em davêjin. Di pey re em bi tirmixa wê erdê wê axê li hev rast dikin. Mamoste li vir min xeyrî hede. Xweşkirina erd jî edetî wek rehma dê ye. Çiqa xweş were hazirkirin û xweş bibe, hewqa nebatî jî kare tê de daha rehet mezin bibe. Em çiqas baş lê binêrin ew jî ewqas berhemên baş bidê me ne wisa erd em bêjin. Yani divê em nebêjin wela erde tiştek nabe em li gor erdê kîjan berhem qenc e wêna jî biçînin. Yani em wêna jî zanibin agahiya me li ser wê hebe ne wisa? Belê. Yani gere tu Wî ya piya erd zanbî ku tu li gorî wî jî çandiniyê xwe jî bikî. Belê. Yanî em bêjin ji ber vê yekê jî li herêmê tabî kesên wekî em bêjin Mehmet Beg muhendîs û endezyarên ziraetê li ser vê na alîkariyê didine miletê me jî. Belê belê e muhendîsên me hene ew tên lê dinêrin. A alîkariyê didine we. Çi wext çi lazim be tên lê mêze dikin li gorî wî ew ji me re dibêjin em jî li gorî wî mudaxaleyî Niha yanî niha haziriya pembû û garise nexwe em bêjin herêmê ne wisa? Ana wexta pembû û garise di erdê bejî de jî ana wexta îlac û gubrê genim û ce ye. Em ana wî jî dikin. Hay yanî erdê em bêjin avî û ê Bejî. Bejî ji ev cuda ne em ê behsa wê bikin wê ferqê. Belê ez ê berê xwe bidime mamosteyê xwe. Mamoste em behsa erdhêjê dikin çawa me got divê em erdê nas bikin ne wisa? Yanî erd jî divê em hey jê hebin em lê baş binêrin. Çawa depremê em bêjin zirar da xaniya belkî ew yê ku xuya dibin ê ku em dibînin lê her tişî gelekî zirar dît. Cihê ku qelişîn, cihê ku ew gazên nebaş derketin gelek zêde bûn em bêjin. Niha li rewş li herêmê çawa ye belkî hûn li Semsûrê ne lê bi giştiyê herêmê jî em dikarin behs bikin. Piştî depremê rewş bi çi şiklî dewam dike? Ana du erdhejê re erdhej zivistanê bû wexta zivistanê bû van tiştê di zeviya de Tê gihîştinê tabi ew hîna şer nebûn. Heywan pir zerar dîn, pez û dewar pir zerar dîn. Li Semsûrê nêzîk 20,000 pez di bin tewla de, di bin goma de man. Me vana giş ji bin erd derxistin, ew ê telefon me girt, ew kin erd kolan me vana kirin bin erd. Gelek dewar jî zerar dî nêzîkî 2000 dewar jî zerar dî mevana jî gişt derxist me gişt ew kir. Dûra jî di binê xaniya de di binê tewla de di binê goma de alifê ew heywan xwedî dike alifê wan jî bin xaniya de gelek man. Wan di wir de jî gelek zerar dî. Li Tirkiye yanî Xwedê ji wê hemûya ji Tirkiye ji gelek giş Xwedê jê razî be. Gelek alî karî çêbû, alif şandin, yêm şandin, gelek ce, no, genim şandin. Me vana gi bela van xwedî heywana kirin. Dûra jî dewletê ew heywanê wan telef bûbû. Heywanê wan gişt da me vê payîzê hima ma me nêzîkî 10,000 pez, hezar jî dewar me bela milet kir ew heywanê wan zerer dîbû. Wekî dina îsal Zeveş pir zerar dît. Di vê heremê de hema ji Edenê heya Urfayê belkî mamosta jî 20 pê hesiya. Hinkî însana hinkî vanê li ser vî îşî xebat kir. Vana gotin di erdhejê de van gazê pîs derketin ew ê parî ew bû got hinkî wan zerar daye hinkî ew fikrek wer jî hat. Ew kê hinke ji go îklîm guherî ji guherê wer bîye. Yanê ana li Semsûrê cotkar di bajêr de jî dijvînin. Yanê cotkar him dikandar him cotkar e. Em bê him endizyar e him cotkar e. Hem sazkar e him cotkar e. Wî di bajêr de wexta zerer dî, parî di cotkariyê de jî zerer bî. Zerer dî. Yani idîn hinkiya wexta em bê semereta wan şûnda çû pere kêm bû. Wexta pere kêm bû wê çaxê gübre û wekî dina îlaç, avtina îlaç de parî kêmasiyê çêbû. Yani erdhejê de Her tişt têkilatî bi hev re çêbû. Yanê em bê bajar zerer dî, gund jî zerer dî. Dawî me jî yanê dewletê me ez xeylim qala hinkî van me par wexta cotkar zerer dî hinkî însan bê kar ma me par nêzîkî 2 milyon şitil belay cotkara kir vana zerzewat ajot. Zeveş, îsot, balîcan, qawun van tiştane gişt ajotin. Yani ev na em bêjin destekên dewletê yê ji bo cotkaran e ne wisa li herêma erdhejê yanî. Li yani li Türk li hemû Tirkiye heye li Semsûrê jî bi taybetî bona erdhejê li Semsûnê li Maraşê li Hatay li van dera bi taybetî bona cotkara bona cotkarê ji erdhejê zerar dî bona wan Alîkarî ki daha zêde çêbû. Em ana qala wan alîkariya kir. Li Tirkiye jî destek yani em bê alîkarî li ser tiştê ji vê sibê jî zani em bê ji mazot û gübre wexta cotkar dajon ew destegayî bona dendika heyî bona pez heyî bona mêşa heyî bona van dendik toxum ew ê toxum dajo ew ê him jî toxum davê zeviyê xwe ew ê him jî toxum digihîşîne bona van tişt giş destek heye. Destekê wezîreta me a bakanlığa me parî cûr bi cûr yani parî zêde ye. Yani hema hema di 26 qeleme de destek heye. Millet çawa dikare serî li wan bide mamoste? Yani îro belkî heya gelek kesa ji wan tune ye. Yani wê çawa herine kîjan saziyê herin çawa serî lê bidin? Ana cotkar ji van tişta giş xebera wan çê dibe em jî xebatê dikin. Em him li ser sosyal medyayê jî wek dina jî em terin gunda em cotkar tên terin. Yani van destekana gelek sal berdewam dike cotkar van tiştana zanin. Haya me cotkar ya jî hê. Müdürüm gava din te behsa destega kir ku me got Mezopotamyayê ji viya 12 hezar sal berê cotkarî hebîye û me heta çend sal berê jî me van tovê bav û kala dajot. Lê vî çend salê dawî Me dest bi van tovê sertîfîkalî ku em dibêjin. Yanî ku Ê bi qelîte ne. Yanî an ji derve tê. Em bêjin weka wê ku bi genê wan hatibe leyskandin veyahut hatibe guherandin. Van tova em dajûn. Û ji xwe hikûmeta me jî di derheqa ajotina van tova de destekê dide me. Yanî wek em bêjin mesaj wer tê heya we nav cotkara de tiştek pergalek wisa heye yanî em bêjin hûn ji hev re dibêjin. Salaya berdewam dike ji xwe em weka wê. Ji ber ku hûn di nav vê îşî de ne hûn bêhtir pê îlam dibin yanî. Em zanin yanî em teqwîma wî zanin kîjan destek çi wext dest pê. Mesela em ji cotkara gişta re mesaj dişînin. Em dibêjin di vê ürünê de destek heye heya vê dûreka wî vê çaxê de xilas dibe. Heya wê çaxê werin miracatê me bikin em evraqê we çê bikin. Yani xebera cotkara pê çê dibe. Xebera wan çê dibe. Paşê hûn diçin serî lê didin wisa. Lêdana wî em zanin çi wext e. Û li gor wêna êdî pergal em bêjin dêzê. Bê mamoste ez wê demê ji we vê bipirsim. Niha em di heyama demsala êdî biharê de ne. Te dî dar kulîlka ve dikin lê adar e dibê berfê da guliyê darê. Kes nizane wê çi bibê. Ji ber wê kes dibêjim kulîlk dişewitin. Em wisa dibêjin ya. Niha dema ku wisa qeşa bikevê yan jî bûz li wan bidê ew dar êdî nema fêkî jî didin. Di vê heyamê de divê hê jî çi hebin cotkarê me? Erê dorxiye em bên va meha ji zistanê tu derbasa baharê dibî rû xwe raber dike hema dibê tema mart qazma kireg yaqtirir hinkî gerek mere vê jî diqet bike çunkî bakurê vê mihê hinkî zêde ne vê mihê miha budemê ye çunkî rû hêdî derket Hewa bû 15 derece geres di vê mehê budemê çêbikî. Yani kes xandin ne wisa em bêjin budama ango kes xandin bi kurdî tê gotin. Ji wê divê milet darê xwe bikesixîne. Em wisa bêjin. Budama ez ji bo budamayê dibêjim. Em bêra budaman yani em hîkî kurdî jê re dewêra çi em nizan. Em bên. Min got bila milet fêm bike ji ber wê. He. Wexta Hîn av li darê negeriyayî. Tu hinkî wê de here av darê digere got tu darê xwe dikî. Avê darê avê nekişandiye xwe. Erê hîn tam av nekişandiye xwe. Hîşî ku hinek hişk e ne wisa em wisa bêjin. Hinkî eşk erê hinkî eşk hîn em bên tombircixê xwe hîn neteqiyane. Kulîlkê xwe. Kulîlk. Belê. Îro em ê hemû rast bikin em çawa bikin. Hîn neteqê av lê negeriyay wexta budemê ye. Tabî budem em bên di sê çeşît budem hene. Yek dar gote sala nû çand salê didiya êsêya em cêr dibin şekîl. Zarok e Tevayî hîn şekîl şemalekî didêkî. Dar guhinkî mezin dibe çar pênc salî dibe hîde ê wêrimê ji bo sewê wêrimê bide diye budemek hey. Ew ka kîjane darê ku em bên gerek dar em bînê çanaxê jev fire bibe. Sebê çi sebê ku ro dayekê ew roya xwe bide her derê. Çiqinê ku ketinî nêv hev ê hanî daketinî jiyê geres û em bên jê re çanax bîne çanaxê çê bibe. Ê dar hinkî di wê de çû şeş, heft, 10 salî bû, 15 salî bû em î de tiştekî di çê dikin. Mamoste ez ez dixwazim ku me got bira çeqelê wan guliyê wan nekevin hev. Gaye ku wan guliya tadêl hevûdin nekin ne wisa? Hem tadêl hevûdin neke hem jî eger ku ro xwe dayekê gerek xwe bide her derê. He, ji bo ku nekeve bara hev. Temamî gulî ji bo tavê bîn. He. Yani meywe gerek royê île bibîne. Ê tabî dema pel pê ve çêdibin sih li ser wan nebê ne wisa? Yani ê teve hev bûyî tu jê qut bikî tehdê nedine hev bi hev dibin hev birîn dikin. Tehdê nedine hev ro bidêkê ona dura em ê heva îçira derbas be gerez hev û di Qapat neke, qapatmiş neke. Me got işte da 10 salî, 15 salî bû şinda gorê çeşîda değişti hîde em cê dibine gençleştirme. Gerez tîde wê darê genç bikî. Ê wî kevin qutkî sebê ku hinek Şaxê nû derkevin. Şaxê nû derkevin. Belê. Ji ber wê kesxandin em bêjin giring e ne wisa mamoste tu kerem bike. Ez ji we jî bipirsim li herêmê tam heyama kesxandinê ye ango budama ez jî wisa bêjim. Kesxandin. Kesxandin. Tu jî bi xêra me peyvekê min bû. Ez jî ne. Me got yanî ku tadêl hev nekin ku ew gulî ew meywe ew jî ji tavê feyde bibîne. Loma ku me got bira tadêl hevûdin nekin. Ewaya yek Em bên te got çi kesxandin. Tamam em bêne kesxandin sebebek ku di jî heye tabî. Niha dar heye te dinê meywe got tu hinek çiqinê wî darê wî qut nekî pir meywe digire. Ê hukmê darê heye gelim 10 meywe mezin bike wê 20 girtine. Wê demê barê wê giran dibe. Barê wî giran dibe nikar rake. Gerek işte tu boy wê jî hinek çiqin jê qut kî. Tevê ku meywê wî hîn mezin bibe, hîn şebav bibe diye. Kesxandin yanê ji boy vayê tiştekî muhîm e. Tiştekî muhîm e baş e. Hûn jî em bijin li herêmê temam me behsa erdê kir lê dar jî tên çandin wekî mamosteyê me got heyama kesxandinê em bijin hûn dibakine endezyara muhendîsa an hûn bi xwe çêdikin hûn li gor çi çêdikin? Yanî Gelek jî em gazî ê ku jê fehm dikin. Mühendîs ew tên ji me re kesxandina. Yani her kes nikare kesxandinê bike. Belê ew jî zanebûn kî jê re lazim e. Ne wisa. Wek gava din ku heval got. Kêmayeka çîfçî me, kêmayeka çîfçî me ênî dibêje. Hema cotkarî me dibe em her tiştî zanin. Ne tenê cotkara em heme her tiştî zanin. Bêyî me jî hereket dikin. Çandiniyê xwe dibe em zanin. Heta yek car em dane eraziyê yani me test dikin. Yani ka va Ev rast zanê ya nizanê? Ka nizane. Yani pir tişta bêy me dikin gerek em bê cotkar bêy mühendis bi mühendis re hereket bikin. Her kar gere ehlê wî bike. Rast e, rast e. Divê her yanî kî ji kîjan îşî fêm bike û uzmanê çi îşî bê divê li ser wêna ew bike ne wisa em bêjin. Belê. Ê baş e. Mamoste me behsa şewitandinê ango vayê me behsa kesxandinê wan jî kir. Mamosteyê me jî got adar e û dibê mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Kurdî jî dibê adar e berfê da guliyê darê nema heya êvarî. Yanî zirarê didê dara ev jî kurdiya wê jî em bêjin. Lê ez dixwazim behsa alîkariyên biborin. Pênûsa min ket xem nake mamoste. Ez dixwazim em behsa alîkariyên Tarsîmê bikin. Yanî di rewşên wisa de Tarsîm jî wek sigortaya erdayê ne wisa. Hinekî jî bi kêrî çi tê, qurûmeke çawa ye yan jî tişteke çawa ye millet çawa serîkarê lê bidê. Ana Tarsîm li Tirkiyeyê de cotkar wexta tiştê xwe hem heywan hem tiştê xwe yê fêkî ê ajotinê em bê nok, nîsk, heywan wexta vana Tarsîmê çê bike, sîgorta xwe çê bike, nîvî dewlet dide, nîvî cotkar dide. Di Tirkiyeyê de hem van şîrket vana çê dikin, hem banke çê dikin, hem jî Tarım Kredî Tarsîmê çê dikin. Tarsîm di Tirkiye yan li dinyayê asta sıkıntıkî pir mezin di vê alî de heye. Rewşa hewa her sal her sal pir diguhere. Sal heye pir xweş derbas dibe. Zerzewat û em bê fêkû tişt zerar navînin. Sal hej pir zerarê divîne. Di herema me de em pir zerar li fekiya çêdibin. Em bê ana di gulîlk vedivi mamos Veysî bê go gîta Nîsanê di gîta Nîsanê de li hêla me jî em gamêşqiran divêjin. Ara 24 Nîsanê de qeşayekî çêdibi yanê wexta dara wê çayê hinkiya fekiyê xwe parî mezin kirî hinkî jî gulîk nû vedikinê. Em bêji bayîva ana gulîk vekiriye. Mehekî şûnda bayîv parî fekî û parî dibe wekî noka wê çaxê him xişik çêdibe him jî eşkayî çêdibe. Quraxî jî çêdibe. Em bona van tiştana cotkar Tarsîmê çêdikin. Em qayîl in, em gelekî vê konuyê de xebatekî zêde jî dikin. Em qayîl in cotkar Tarsîmê çêbike û wexta zerar çêbû bira zerera wan Tarsîm bide. Li Tirkiyeyê va bi goranê erd û em bê ji serî çiqas Tarsîm heye va piçûk e. Yanî ji serî ez pir nizam bi texmîna min bi serî 5% cotkar Tarsîmê çêdike. Yanî di herema me de Tarsîm pir muhîm e. Ne wisa divê yanî cotkar sigorta xwe çêkin nebêjin xem nakin ne wisa divê ku her tişt pêk were yanî. Yanî çêbike mesela her sal her sal ana em qala Semsûrê dike fistiq gelek zêde çêbû em di payîva de di Tirkiyê de Em di dora yekemîna de Tirkiye de payîv bayîv em pir li Semsûrê têgihîştine. Wexta gulîlk vedin mesela van bîsrana em wer hema hema wer em bê herşev herşev wer em divê acaba îşev eşkayî çêbû îşev çer bû em wer ditirsinê her sal her sal jî eşkayî çêdibe cotkar Di payva de gelek zerar divîne. Li cem me hinar heye, hinar zerar divîne, fistiq jî zerar divîne. Yanê van tiştana giş zerar divîne. Cotkarê me em divê ji bira Tarsîmê çêbike. Îklim, rewşa hewa heqeten pir idî guheriye. Merû nizane kîjan me ye. Meha meha gulanê tu mize dike eşkayî çêbû. Meha gulanê tu mize dike Zîpik derket em bê xişik barîn em xişik ra. Xosî dibêjin ne wisa mamoste? Xişik yanî ne wek zîpkê zîpkê da û. Xişik ew dibin zerar divîn xişikê pir jî mezin dibari. Teyrok ne wisa em behsa teyrokê dikin. Teyrok. Yani fekiya giştî dihilşîne yani dara da dixîne. Mamoste bi rastî me got ji ber ku îklim Pirî guheriye bi tirkî ku jê re dibêjin yabancî bihar. Yalancî bihar yanî nebatî, dar, fêkî bi wê dixape ji niha de kulîlkê xwe Kulîlk vedikirin, bişkuvin. Yanî em lê dinêrin ê behîva bi rastî jî hemû kulîlk dane. Li Semsûrê mehekî behîva kulîlk vekiriye. Rast e li herêmê hewa baştir e. Bihara derewîn ku em dibêjin dar û nebatî pê dixape. Ji niha de kulîlkê xwe vedikin, dibişkivin. Îca ku em bêjin qeşakî, sermakî çêdibe, ewan kuliyê xwe te diweşîne. Diweşin. Belê. Rast e. Ê mixabin ew jî êdî zirarê didê we. Tarsî ma me, sîgorta me hebe, ev ya dewlet dide me. Win bi xwe jî em bêjin cotkar in ya win bi tarsîmê re win îşê xwe hal dikin, em bêjin we serî li daye, win sigorte dikin? Belê, hema bêje her sal em çêdikin. Yanî ew jî fêdeyeke baş li cotkaran dike. Ji bo ziwayiyê ku em bêjin qurax Hema kêm yani em ê cotkarî me kêm çêdikin. Yani erebeka te hey sigortê wê mecbûrî ye. Tu bêyî sigorte nikayî derkevî trafîkê. Belê. Çunki va faydeyê te re ye. Ênîsi em ê sigortê erda ê çandiniyê jî Tarsîm em cêr dibin Tarsîm ne mecbûrî ye Ama. Tu çêkê baş. Çêkî pir baş e. Dibe ku tiştek bê. Cotkar hewinê xwe gî wê salê dike erdê. Rast e. Tiştekî ku hesêb de tune ye. Sermak, yanginek. Lehiyek, ne wisa? Lê weresa ew hewina wî gî dare. Rast e. Fêdeya wî heme diçê. Ama ku sigorta xwe hebesa dewlet mesrefê ku li wî derê kirî yek, tiştê ku dikê ji wê re jî qezenc bike. Didêkê. Bi qanî bi qanda anîna wî jî dide me. Yanî bi qasî ku dema we berhemê xwe rakir çiqas fêde wê bidê wêna didê we. Jî Tabi ne sadece mesrefê wayê de. Tiştî ku dikê jî qezenc bike jî hesabê wî dikin. Yê wê demê divê cotkarê me heme hêj bê hebin ne wisa. Bên anîna wî bi qanda gelir re wî ye wisa bêjin. Dîde ne Çêkirina wê biha ye yanî. Em bêjin belkî ji ber wê milet. Sedî pênciyê wî dewlet dide 50% jî em didin. Ê wê demê ev jî ji bo cotkaran tişteke pir baş e em bêjin. Bila cotkarê me hemû çê bikin. Êvarê cotkarek ji min pirsî serê mîkî 300 350 pound pir perekî zêde nine. Ê perekî zêde jî nîne yanî. Yani serê bi goranî mîqtara wî jî çuqa pere zêde bibe tarsîm heqê cotkar jî eqwa zêde dibe. Yani êvarê wextê ez rê dihat cotkar ji min pirsî min jî pirsî yani 300 350 pound îro fiyata mîkî 5 milyar 6 milyar heya 10 milyar derbas dibe wext heywanê te bimre tu 10 milyar perê xwe digire. Tu sê Yani em- poundî dide. Yani ne tenê ji bo erda ji bo ajalan heywanan jî heye ne Heywan jî wisa? e, bona Em heywan. texmînen yani hani degiş dibe em bê ser donim erdî te hey tu jê donimekî perê donimekî karî wê didî sigortê tu erdî xwe ser donim gî sigorteli dikî. Ê rast e lewra ev di erdhêjê de jî me dît kesên ku xaniyê wan bi sigorte bûn mesela heqê xwe standin ne wisa wek daske yanî em bêjin ew jî garantiya yan jî em bêjin xwedê neke tiştek were ser cotkaran qe nebe ji bo ku zirarê nebîne. Gava tu me got ji vî sedî ji 50% wî ku dewlet dide 50% jî em didin. Ew jî dikarî qewlê wî bavê jî heta havînê veya bavê jî heta hasadê, xermanê. Ha yanî taloqkirin jî heye. Belê belê. Hûn dikarin taloq jî bikin. Ê ev tişteke pir baş e. Em bijin ji bo cotkaran îşallah hûn hemû jê fêde bibînin wê demê muzîkeke guhdarî bikin. Paşê em berdewam bikin. Muzîka ku me ji bo vê bernameyê çêkir, gotina muzîkiya me ye. Rast e. Em her bernameyê de guhdarî dikin. Saeta te xweş. Dilek remgin Ronya çavete Wek ronya heyde Destê xwe bide destê Aşk û keyfê Ronya çavete Ronya heyde Destê xwe bide Aşk û keyfê. Çîroka me ye Nav û dilim heliya ji kerba te ye Ji kerba te ye Nav û dilim heliya ji kerba te ye Ji kerba te ye Ronya çavê te wek ronya heyvê Destê xwe bide destê min bi eşq û keyfê Ronya çavê te delalê wek ronya heyvê Destê xwe bide destê min bi eşq û keyfê. Sıbeke dilgeş Tere sıbeye Sıbeke dilgeş Ramusane kerem ke beşk u dil xoş Beşk u dil Ramusane kerem ke. Bi eşq û dilxweş, bi eşq û dilxweş Ronya çavê te wek ronya heyvê Destê xwe bide destê min bi eşq û keyfê Ronya çavê te wek ronya heyvê Destê xwe bide destê min bi eşq û keyfê Ronya çavê te bi delalê wek ronya heyvê Destê xwe bide destê min bi eşq û keyfê. Dengê we her li dinê bê wele we roja me û sibaha me xweş kir em bêjin. Gelek spas. Mala we ava ez ê bi çend peyama berdewam bikim. Muhammed Abdulfatah ji min şandiye gotiye win çawa ne em baş in spas dikim win çawa ne rojiya we çawa derbas dibê. Silavê we li ser sera ser çava. Dîse Fuat Zengîn ji Stenbolê ji min re peyam şandiye gotiye roj baş me bêriya we kiriye roja û bernameya we xweş e gotiye mala we ava wele em jî bêriya temaşevanê xwe dikin dema em peyamê we dibînin em hîn kêfxweştir dibin. Mehmet Tunca ji min re ji Rihayê şandiye gelek silav şandine ser sera ser çava ji mêvanê min re jî şandine dibêje li herêma me bêtir genim çêdibe em cotkar piçekî tengasiyê de ne ji aliyê îlaçkirinê ve gotiye. Ez ê ji mamosteyê me helbet bipirsim vêna ka rewş çima wisa ye. Her wiha dibêje ji bo garis jî gelekî erdên Rihayê bi fêde ne. Îşallah em bêjin fêdeya wan û berê wan hîn bêtir fêdê bidê heme herêmê. Lewra dema cotkariya me pêş bikeve dewleta me jî pêş dikeve em dikarin wisa bêjin. Dîsa ji Amedê gelek silav ji me re hatine. Ser sera ser çava ji Rihayê ji me re gelek silav hatine navê xwe jî binivîsin em bêjin. Ez gelek bêjim ser sera ser çava silavê xwe em jî ji we re dişênin. Ez ê berdewam bikim mamoste. Mamoste ez dixwazim vêna ji we bipirsim ji ber ku hûn cotkariyê jî dikin belkî bêtir fêdeya wê te dît dibê pratîk û agahiyên pratîkê baştir in wisa tê gotin. Em bêjin aliyê şûvê ku em erdê şûvê re bihêlin baş e ne baş e fêdeya wê çawa ye hûn dikarin hinek behsa vê bikin? Nê çawa yanî wexta ku em erd bikin şûv erd pê bîna wî jî dertê. Em her sal her sal ku em dajon indî me erda betilandiye. Newsa. Belê. Yani fêde jê kêm dibî. Yani divê em hinek bêrin ku wek ku em mekîneyekê 24 saeta bidin xebitandin çawa ye em hinek navber bidinê. Belê o ku bîna xwe de îstirahat bike çawa ye. Eyn bi vî qaydê em ê bifikirin. Yanî nadas ango şûv em bêjin bi kurdî ji bo erdê baş e ne wisa em bêjin. Yanî fêdeyên çawa li erdê dibin? Tamam bêhna xwe vedike lê ew vîtamîn ew mîneralê di erdê de hûn îlacekê lê dikin hûn tiştekî dikin? Naxêr wexta ku şûv bibe ji salvegere re jî baş e. Em bêjin sala ku were ajotin îca em dehî hindik gubre didinê kê. Ew jî îlacê nake. Vêrma erd jî zêde dibe. Her sal ku were ajotin em bêjin ku 400 kîlo dide, sala ku bibe şû bi ey re were ajotin bibe genim 600 700 kîlo dide. Yani mesela dema ez di mektebê bûm tê bîra min mamosteyê me ji me re digot salekê dema we genim çand tabî dersa coğrafyayê de em bêjin belkî ez tiştek şaş jî bêjim lê Mesela sala din digo fasûliya biçînin. Ji bo ku azota nav erdê xelas bê dibê fasûlî ji azotê hez dikin. Nizam rast e rast e endezyarê me li vir e lê. Yanî em bijin tiştên wisa bi fêde teknîkên wisa hûn ji muhendîsa dipirsin hûn ji bo ku erd bêtir fêdê bidê we hûn tiştên wisa pêk tînin? Belê em îja li cem me li herêma me fasûliya pir tine em nîska dajûn. Nîsk jê eynî gewre vê dibîne yanî. Nîsk bi avahiya koka xwe Bi avahiya koka xwe azotî zêde bera erdê dide. Mamoste ew çê Belê mamoste em ê meseleya nadasê mêjû jî bipirsin. Wek endezyarekî şûv erda ku em şûv bikin yan jî nadas em dibêjin. Fêdeyeke çawa dike em wisa bêjin? Ê dorxi ê dorxi çito ku însan ro dişuxile hêvarê ji dare radikeve geres dînlenmiş besa er jî eynî werga. Te Çandiniyek kir, pê çandiniyê gerest wî erdî dînlendirmîş bikî. Bîna xwe bide. Erê bîna xwe bide ji donemê tê re hazir bibe. Ama însan her ku dare zêde dibin. Rast e. Sebê ku tu ji va însana re xwarinê van temîn bikî, tu çandiniyekê dikî, genim diçînî. Orta havînê genim radikî hîde garis diçînî. Îçi salekê de ew erda di çandiniya di lê çêdikî mecburiyet. İnsan pir dibe, xwarin Talep zêde bûye ne? Talep zêde dibe, insan zêde dibe hema erd tim eynî erd e. Erd zêde nabin. Rast e. Tu mecbûr e çi bikî? Di salekê de du cara wê çandiniyê bikî. Hîde te got got te salekê tiştek çand, salê di tiştekî din ferqli biçînî. Belê. Em wê jî wanî bêjin sivrek li danîne çêşît çêşît tişt tê de hene. Însanek hate ser sivrê tu dinêrî ji wa deh çêşît de du çêşîtî tenê dixwe. Rast e. Ê de tew teayê nade. Ew însana tu car dibînî ser sivrê dîsa wa tenê dixwe. Hema yekî di were wê sivrê me gota yanê degişim. Ku degiş bibesta îde ew jî tiştekî di bixwe. Yanê wîtamîna êrd her bîtkiyek jê tiştekî kaş dike. Tu tim yekî tenê biçînî sa tim wê eynî tiştî kaş bike. Ê dinî feqli tê de dimîne. Sebê ku tiştî di jî ji erdê kaş bike gerez tu degiş bikî. Ji bo ku fêdeya bêhtir em bistînin berê me baştir bin û sedibên biguherînin. Erê. Hîde tu eynî tiştî tim biçînî eynî tiştî kaş dike Hîde wek tişta di erdê de nema tu çi dikî tu hîde derva de bi îlac olarak takviye dikî. Em bên bîtki besleme tu mecbûr didî wê çandiniyê. Ew ji erdê piştî demekê dilewtîne barê wê giran dibe em dikarin wisa Tabii ba tiştî em derva de didine çandiniyê va. Mamoste em karina wiha jî bêjin mesela ku her sal genim were ajotin genim ji wê erdê her sal eynî vîtamîn û mînerala distîne. Ev van mîneralê mayî li wirê wek hawê di valayiyê de dimîne. Îca wexta ku salvegera din de ti pembû veyaxud garis bavê jî garis jî wan mîneralê din wê jê bistîne hinekî mîneralê din veyaxud azotê din wê bera erdê bide. Ji ber vî qaydî guherandin baş e. Guherandin di aliyê nexweşiyê de jî faydekî gelek zêde jê çêdibe. Hinkî em bêjin van brokûn hinkî tişt salekî di tiştekî de dikare wê zivistanê derbas bike. Sala dina wexta tiştekî dina yanê di wê zeviyê de hebe. Ew nikar li wê salê zivistana xwe derbas bike. Dimri ter bona nexweşiyê jî bona bokê bona zerarê Ji bo çê dibe ji bona wê jî guherandin rind e. Guherandin hevala goçer hem ji bona van elementê jê radikin em bê wekî wego nok, nîsk em bê li herema me jî Nok daha pir tê dayînê. Nok zêde gubrê naxwaze. Mesela cotkar wê salê va sê çar pênc sal wexta parî gubre fiyeta wî zêde bû hinkî cotkarê me giraniya xwe da ser nok û nîska. Nok û nîsk gubrê pir naxwaze. Em bê hinkî pembo lazût em divê hûn garis dibêjin. Vana him pir gir dibe him jî di erdê parî giran de têgihîşandin vana daha zêde gubrê dixwaze. Da wî tu li wê tu li wê erdê her sal her sal van tiştana bajo ya tu gerev ya bihêle şûvê ya jî tu Gere bîtkî besleme ve tu ya jî tu biguherîne ya jî tu wê çaxê gere her sal her sal zêde pera xerc bike zêde gubrê bide zêde Van elementê dina bide ew jî parî ji te re mesrefa wî zêde tê anîna wî hindik dibe semereta wî hindik dibe tu wê çaxê xwe xilas nake yanî kara wî çê nabe. Yanî gubrekirin mamoste mesela ji aliyekî ve em behsa gubre dikin gubre bi xwe jî îlaceke em bêjin kîmyewî ye ne wisa mamoste? Yanî. Belê fêde dide lê piştî demekê zirarê jî didê. Ew li erdê diwestînin gubre jî erdê ana çer Însan wexta derve îlacekî kîmyevî digire, em bê em bûne nexweşî îlac digire ama ew îlaca vücuda me re de jî gelek tahrîbatekî çêdibe. Gübrê kîmyevî jî were. Wexta tu davê erdê ew jî erdê diwestîne. Hesta bîtke jî feyde çêdike ama em jî çer tedî li derve tişt dixwe veya bi em bi xwarinekî aha Normal gihîştî em wan nexwe em xwarinekî ana li bajêr de êdî va fast food. Kultura fast foodê veya va plastik van tiştana çer ji me re zerer çêdibe. Gübre kimyevî jî wer ji ew kara re zerer çêdibe. Ama feyda wî jî çêdibe. Em feyda wî û zerera wî dide ber hev. Feyda wî zêde dibe, mecbûr wê çayê meriv gübreyê dide. Ez jî wanî bêjim sevê bîtkê mezin bibe gübre lazim işte azot azot em bên mezin dike fosfor şekir şemalî wan çêdike potasyum îcab dike dikê özellikle azot ji bo bîtkiya mezinbûnê pir muhîm e lazim e ê azot gübre olarak da dide ki va pere olarak pere mesref e. Hema berî çandiniyê em çîfçiya re vê tavsiyê çêdikin yêm bîtkisi. Kî îçe yêm vê grûbê de noxut dikevê kê mercimek, fasulye dikevê vana kokî vana azotê çê dikin. Xaxa çê dikin. Ber erdê didin. Hewce nake gubreyekê em ji derve lê Ya eger donimê gotikî 20 kîlo bidîn te wê çaxê 5 kîlo tenê didêkî. Hîn kêm didêkî. Tavsiya me berî çandiniya te esas bîrin yên bitkî te biçinî sa. Tu erdê hazir bike jê re em bêjin. Jê re yani gubre olarak ber erdê dide. Em vayê çîftî xwe tavsiye dikin. Gubreya xwezayî jî heye em bêjin milet wê jî bi kar tînê. Ewna û ya çêkirî ferqa wê ji hev heye ne wisa? Kîjan a? Gubre em bêjin doğal gubre ez bêjim. Ê heywan. Ê heywan a. Xwezayî. Xwezayî. Yanê zatan. Ew elementê parî nav wan ana heval go bona bona van Çandiniyê de van sê tiştê heval ku em divên makroelement, mîkroelement. Van mîkroelement nebe zerzevat nagihîje. Rast. Yani çene yek koka wî mezin dike, yek beşna wî mezin dike, yek fekî wî mezin dike, yek dendikê wî mezin dike. Van çinko, fosfor, Ana çend bünye însan da van tiştana hene, van tiştana di erd de ye. Esla erd jî wek însan zindî ye. Van tiştana wexta tu çuqal van zerzewat û va peli hişîn û em bê zibil û van tiştana tu çuqa bide erdê, erd van makro mîkro elementa zêde dike. Veya tu biguherîne. Heval got van tiştê nok û nîs tu salê wî bavê tu salê a dina bavê erd her sal her sal wer xwe diguherîne tiştê nû çêdike elementê nû çêdike dawa wî wexta vana di erdê de be van tiştê mewcûd ew wan digire. Ew wexta di erdê de kêmasiya wî hebe Mecbûr em derve de vana didi, mecbûr ew derve digire, ew jî ji me re dibi mesrefekî. Bona cotkariyê dibi mesrefekî. Tabii ew jî mesrefeke zêde der. Kinayê xwe bêjin ha. Bi avahiya koka noka û nîska azotkî zêde di erdê de dêle. Yani ew jî erdê em bêjin bi fêde dike. Peki ez ji we bipirsim ji ber ku hûn cotkar in belkî hûn vê ferqê bêtir li ser erdê hûn bi xwe jî eleqedar dibin. Yani erdê bejî û avî te pir di nav peyvê de jî te behs kir. Ferqa wan ji xwe dema em dibê avî diyar e lê hinekî dixwazim behsa taybetmendiya bike ka ferqa wan çi ye, avdanî çima giring e û qasî çima divê em hê jî çi hebin dema me erdê xwe avdan, hinek di behsa wê bikê. Tedî bi tirkî jî tê xeberdan, dibê ku av tine be jiyan tine. Rast e. Ji xwe însan 70% av e ne wisa? Belê. Wexta ku av tine be em dikarin ti tiştekî jî bajon. Em ê ser Cotkariya xwe ya be jî bêjin. Îklima me me got îklimka reş e a bejî ye. Yani çile bi şilî derbas dibe feqet ku dikeve havînê û biharê baranê me kêm dibin. Nebatî jî ji xwe axlêbe di nîsan û gulanê de avê dixwaze. Wê wexta ku baran tune be ew nebatiyê me ew zeviyê me simbilî pûç dimîne vala dimîne. Ema ku av hebe Ew tirsa me ya bêaviyê ji ortê radibe, ji navberê radibe. Em karin çi bixwazin em wî bajon. Veya xwe de em zanin ku em ê çi bajon ew ê çiqas ji me re jê were. Carna hinkî hevalên min ê ku ji cotkariyê zêde fehm nakin, min bibexşînin. Ji me dipirse dibê îsal ji hew qadonim wê çiqa genim ji te re were. Ez jî dibêjim dibe ku qe jî neyê, dibe ku ez serê donimê 500 kîlo jî bistînim. Ya dibê ev ya tişkî cuda ye çawa wiha çêdibe yanî qe neyê û 500 kîlo. Ferqa wê zêde ye. Belê ku av tine be dibe car heye ku em qe jî neçinin. Av pir giring e, pir muhîm e. Av pir divê bilind e. Girîng. Girîng e hema. Hema avê fazle jî. Nefse avdaniya şaş ji xwe zirarê jî dide ne? Ê zêde jî hîde zarar e. Yani wekî wekî her tiştê zêde em bijin divê dengeya wê qerara wê hebe. Cotkarî me em ê malesef ya her tiştî fazle didin. Gubre ku donimê 20 kîlo lazim in ew dibê ez fazle bidim sa wê fazle were dare 25 kîlo dide. Ya îlac donimê ku ku deh donima re lîtrek lazim e ew dare davê heft heşt donima. Av gorê bîtkiya de îş dibe ku heşt saeta tu mesela yağmurlamê yekciya ku dikê pê dî ew hêvar de girê dide heta destê sibê dew du saeta avê dide kê. Ew jî wê dirizêne ne wisa koka wê dirizê pûş dibe. Hîde em bên kokê Kokreşî tê de çêdike koka wî dirizîne. Kokê bîtkê a diyelim 15 santîm çûye erdê. Te av dayekê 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 heşt saeta şinda gehîşte 15 santîma. Ê heşta şinda cî ku kok lê teneyî av darêkê. Ê ew çi dibe? Em di cêre bên taban suyu avê binê erdê zêde dibe. Ê ku zêde bû hîde li wê derê bîtki wêrima xwe kêm dibe. Ji xwe dema tiştina em distînin dibê ev yê erdê av ye tama wê jî baş ne dibê avê ew şiştiye. Qey demek ev mesele ye ne wisa? Tama wê piçek kêm dibê. Xwişka Edîbe wexta ku zêde tê avdan em jê re ku dibên ew re bû avgîr yanî av digire endî nebatî koka wî tê de reş dibe. Koka wî tê de dirize. Ez bawer im ev pergala damlamê baş e. Pergala damlama sîstemî dibêjin ya. Ez bawer im ji bo avdanê ya herî baş ew e yanî wisa texmîn dikim lewra ne ava zêde ne ava kêm çêdibe ne wisa mamoste em wê ji we pirs. Eyn were ana hevala ji go av di hinkî nebatiyê ji avê pir hez dikin hinkî pir hez nakin hinkî bê avî ji xwe tew nave hinkî jî bê avî de em bê fistiq zeytîn bayîv Van hinkî tiştana nok, nîsk, hinkî tiştana Ji ava zêde hez nakin. E, av tunev jî digihîjê. Ama wexta av heve vana daha zêde. Verîma wan zêde dibe. Çima av ana vazifa avê di nebatiya de hayê van mîneralê di binê erdê de av di wê kokê de digire dive heya diyarê darê. Ji darê jî wexta tav lê çêdibe em te de fotosentez dibêjin. Wexta fotosentez dike ew ew şekirê tê de çêdibe, ew tava lê dixe, ew tiştê çêdibe, bi wî de jî dibe heya binê erdê. Yanê av van elementê di nebatiya de dibe jor tîni jêr, dibe jor tîni jêr mezin dik. Vîtamînê wê dide. Ew asta vazifa Em bê hereket dike yani van tişta divitînin divê hücreyê divê ew kê divê hücre insana ji çer em bê em avê nexwe tişt nakev hücrê me enerjî nakev hücrê me av jî bon ew ka were di herema me de tabi ez xwe ra dibêjim yani Xwedê dünya wer çêkiriye li her cî bi goranê cî av lê tiştê av lê têgihîştinê cî av tunev jî em bê di cîkî çolê de Tiştê bêav tê gihîştinê. Yani ew tê gihîştinê. Mesela fıstık li heremê me de ciyê wer heye tew tu nikar avê bigihînî. Tu mecbûr î wê çaxê ya bi desta av bide. Ê em bê fıstık, zeytîn hinkî tişt av jê re bes e. Wexta genim û ce tu av bide em bê tu ji donimê 300 Ê bê avî tu 300 kîlo bigire, ê bi avî tu 600 kîlo digire. Ji xwe garis û pembo bê avî tew nagihîşan. Ya nagihîjî ew av av qîmasî nake ew dendikê wî veya pelê wî ew kî wî bê av naşixule. Ya dawî av muhîm e yani. A muhîm e. Belê te behsa a damlamayê kir a herî baş ew e. Çima em ê bêjin mamoste? Wexta ku em bi herekê av bidin erd pê tê şûştin. Yani ku em jê re dibên erezyon çêdibe. Yani em bijin ew tiştên başî diçin. Belê ew ew tebeqa baş ew ya tev av dişo dibe di newala û çema re derdixe û ez naxwazim pir derkevim dervayî mijara me. Ku me behsa avê kir. Serbest qise bê serbest qise. Tu dikarî behs bikî tiştek nabê. Ez dixwazim hinkî behsa Bendava Farqînê bikim, Sîrwan Barajî ku bi destûra we ve jî. Helbet barajî girîng in rast e kerem bike. Belê. Ev baraj ji herêma me re heqet jî pir girîng û û muhîm e. Ku me got ev bendav bi avahiya bilindayiya xwe di Tirkiyê de eva duyemîn e. Belê wexta ku ev baraj, ev bendav xelas bibe biqede dora Du milyon û 350 hezar deqar araziyê me wê veavî li herêma me. Tabî ev jî wê çandiniyê geştir bike. Belê. Bi vê hevdîtina axê û avê re jî dora 305 hezar însanê me jî wê bibe xweyî îş û kar. Helbet. Wê îstihdam jî zêde bibe. Mezin e ji herêmê re. Ê wexta ku li herêma me îstihdam hebe ez bawer im mirovê me Xortê me ew ê neçin Rojava dervayî welat xebatê. Ew ê her kes li ciyê xwe bijî. Û ji bo ku em dibêjin zexmiya nifûsa bajarê mezin yanî nifûs yoxunlixiya bajarê me yê mezin jî ew ê pêşiya wan jî were girtin. Daxwaziya me ji rayedarê me û ji hikûmeta me ku ev bendav rokî berî rokî û pîkî zûtir xelas bibe biqede. Zû bi zû biqede em bêjin îşallah daxwaza te gaşt bê. Qala baraja xwe kir ez jî qala barajê xwe bikim. De sira hate sira baraj em bêjin. Li Semsûrê jî heye baraj ne wisa mamoste barajeke mezin heye. Li cem me jî Atatürk barajı ki dunê de barajeka sayîliye mezin e. Li vê derê Balixî ku li vê derê so çê dibin em difiroşine divala, derva. Tabii masîvanî jî geş e li wir. Nêzîk e em bê sû heyş dewleta som balixa em dişînin ji wir fayda. Yani kesek vî tiştî nizane. Yanî masîvaniya Rihayê jî heye. Te ew jî kire behra xwe. Erê ew jî heye. Te hêlê herêma Behra Reş werê min. Ema va jî li Urfayê heye. Ez îro bawer dikim edîtorê min bi taybetî ji her aliyekê aniye tu jî kirine nêvî de. Em kîjan alî diaxivin tu dibê ê me ye. Em gî derê hene. Ê baş e. Ev tişteke baş e. Em cihekî din jî hene ke herhalde muzîkê dikevî. Dixwaziye dûr re bêjim. Na na kerem ke xelas ke ez barim Hikmet Beg dibêje na ê me jî hene. Yêr fıstığı, yêr fıstığı. Kurmanciya wê çi dibêjin nizanim em dine yêr fıstığı. Ez barim bin fıstıqê erdê fıstıqê bin erdê em wisa bêjin e. No normalde li Osmaniyê li Tirkiyê li Osmaniyê ciyê xwe va derê. Ema hîsal li Urfayê li 10 tane çîfçî me sê çar gunda Ji boy denemê çandin li Osmaniyê donimê 300 kîloyî dide, cem me donimê 500 kîlo hate dayîn. Maşallah yani Ev jî berî çandiniya em bên bîrin berî çandiniyê yani berî ku tu pêmi biçînî berî pêmi biçînî tu yêr fistixê diçînî tu wayî radikî şinda pêmi diçînî yani îçî salekê de du car. Êhana tewra pêşiyê. Em jê re bibin bîrincî ürün şey berî bîrincî ürünê. Yani hûn erdê wek ku bi wêna zengîn dikin, dewlemend dikin ne wisa? Fêde didê. Yani gulanê da dajon payîzê da hema hema meha Em bên dörtüncü ayın 15 de meha tebeqê da veya meha îlonê da radikin hîde pemi diçînin. Ê baş e ew jî yanî beriya wê wek ku hûn haziriya pambû dikin. Ne wisa? Fayda wê jî me got ha yên bîtkisi olarak yani ewaya azotê ji ber e erdê dide. Ber erdê de. Hewcedariya gubrê jî kêm dibe. Nêzîkê em bên 500 donim yani 5 6 çîfçî me 500 donim çand hîsal nêzîke 5000 li 10000 dikê were çandin nêzîke 100 çîfçî me yani heta niha genim dura garis ya jî pemi li Urfayê çêdibû. Hîsal çinda em ê hêdî bibîstin ku yêr fistixê jî li Urfayê zêde çêdibiye. We her du fistix jî kirine behra xwe em bêjin. Wê demê em jî muzîkekê guhdarî bikin. Bi ne rojî bane em ê bi heyra dawa fistixa me bikin rojiyê piştî rojiyê em ê bê ka ji me re fistixa bişî. Yêr fistixê ye. Eman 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 Tu qulinga Ser ziyarete Eman eman Salu zaman Tu qulinga Ser ziyarete Eman eman Salu zaman. Eman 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 Suret kosi Li Navrosi Eman eman Salu zaman eman Min tedit bu Nav davete Eman eman Dilem keti Wextê zeryam nîşan kirin devê birîna min vekirin Dilê tijî xwe dikirin çarê me netkirin Wextê zeryam nîşan kirin devê birîna min vekirin Birîn tijî xwe dikirin derman çare pê netkirin. Çizinare de Gulçini tekir bakı Kilitiye ki binaye Kur'an bu yaşıkı Çizinare de Gulçini tekir bakı Kilitiye ki binaye Kısar Kur'an bu yaşıkı Vakti zeryam nişan kirin Deve birina min vekirin Birin tijî xwe dikirin Çikanî kavî qiç qicî cotê kewalê xericî Xweziya min li wî xortî ba ew bi dilê xwe zewicî Wextê zeryam nîşan kirin devê birîna min vekirin Birîn tijî xwe dikirin Wextê zeryam nîşan kirin devê birîna min vekirin Birîn tijî xwe dikirin Derman çare pê Derman çare pê nedikirin. Her li dinê bê wele te stranê ji hev xweştir gotin. Mala te avan bijin saeta te xweş. Belê ez ê bi mamosteyê xwe berdewam bikim. Ê tamam ez berî berî tu bêj az tiştekî bêjim. A binê dengî mamosteyê me xweş e ne werge. Mamoste a Îsota Rihayê. A divê divê dengî Ji dengir. Divê dengî Urfaliya çima Ew qas xweş e. A xwarê seba we xwe vayay. A tu vayê bibe here dengê te wê hîn zêde xweş. Ê zêde. Carna dixwim ji we. Dixwî? Erê erê ji ber. Tawî vayê ê hanî em bên ê gol mala çê dibe. Ew ka tabî hîn baş e. Zehmetiyeka pira mezin de çêdibe vaya. Rast e. Ev îsot an ev ne îsot e barkî ne wisa? Îsot. Îsot e. Îsot piçekî reştir e dibêjin ama. Vayê tabî reş dikin hinkî. Reş dikin ha. Normalde va li li êrd sor e hema ku vayê tên çê dikin şinda hinkî reş dikine îçe torba. Ê tabii. Pîrekê me mal dikine îçe Ew ji torba. xwe dide û bi rengê wê piçek reş dibe. Erê. Li ser ber tavê dibin em bêjin çi dibêjin naylonê de. Teknîkê wê cuda ne piçekê. Wala min çênekiriye lê hinek zanim. Çênekiriye tu zanî ema. Rast e. Ê em jî ji wî aliyê ne. Em çawa bikin? Her çiqas em li vir bixebitin jî. Yani bi zehmetiye ku heqeten mezin çêdibe vaya. Belê belê. Tu berê li êrd çêdikî hîne topkirinê wê jî zemanê xwe muhîm e. Hêdî taliyê em bên payîzê wextê hêdî serma hingî çêdibe wê çaxê tehm dikeve îçî îsotê. Xweştir dibe ne wisa? Berî wê jî temam hema ê got tew baş wextê ku êdî yawaş a serma dikeve îçi serma tê sa tehm dikeve îçî wê îsotê wê çaxê sor dibe. Ê wê çaxê jî hinkî royî dev kêm dibe. Yanê zemanamekî pirî Krîtîk e. Krîtîk e. Newsa e. Ti beklemîş dikî ro dare. Tava pir tûj nîn be ne wexta ziwakirina wê. Ne kêm bê ne zêde bê ne. Em wisa bêjin. Tav. Yanê işte berî gwêdî kê tav çê bibin ti top dikî. Hinkî serma çê dibe. Wê çaxê tam Tamê ana îsotê. Yanî em awha bêjin wexta ziwakirina vê îsotê gere tava zêde tûj tine be. Em wisa bêjin. Eşte gerez tine be çünkü. Serma kev. Yanî ne tam dijwar bê wisa nîvê havînê dibêjin ya kele kele havînê ne tava ke wisa. Kele havînê ne Serma jî wê ortê de wê wê çaxê. Ez barim em xanim jin ji we bêtir vê meselê zanin lewra ew jî li ser barê jinan hûn dihêlin. Hûn dibê temam herin çêkin ne? Hûn her tiştî li ser barê jinan dêlin ez bêjim. Belê peyam ji Weysî Beg re hatiye dibêje xalê min Weysî Beg re ez gelek silava dişiyênim. Em gelek kêfxweş in ku li wir e. Silav ji we re hatine. Êdî navê xwe nenivîsandiye lê xal gotiye. Xwarziyê te ne qey. Ser sera ser çava. Nuray Aksu şandiye ji Hikmet Beg re dibê mamosteyê min e. Bi saya wî em îro li bernameya we guhdarî dikin, temaşe dikin. Gelek spas gotiye, em jî spas dikin. Silavê xwe ji te re şandine. Ê baş e. Heke gotina te xelas bû, ez ê pirsa xwe bipirsim. Ya gotin işte tu wayê top dikî tînî êhan îsotê goydî sor bûyî tu tînî li ber royê eş dikî. Berî eş bikî tu toximê wayî jê derdixî. Dûra li ber royê eş dikî. Yanî bizirê wî. He toxim bizirê wê jê derdixî. Ber royê eş dikî, dûra dikî îşte îçi torba reş dikî, zeytîn yaxiyê dikê kê, xwê jî dikê kî. Tabî vana gî Bo xwe re nebê. kêm zêde tehma wê direvîne. Rast e. Divê dengeya wê na, em bêjin hevsengiya wê na pêk. Wê rind zanibî. Wî qiyasî gere meriv baş zanbe. Hîde vay sota tu dixwî tujaya xwe hema tujayê xwe te nêşîne. Ya îsot pir ne tûj e ne wisa ez barim. Ji xwe ya ecîne jî îsot e. Yanê em bên ê me Urfê tûj in hema tûjayê xwe te nêşîne. Rast e. He. Li Meraşê jî heye. Bisa ez jî wisa bêjim ew jî kirina behra xwe ya Meraşê jî tûj e û ya Meraşê jî xweş e. Ha abine te got Meraş Tamam bin em qewl dikin. Me yek tişt me qewl kirin bira min jî qewl dikin. Îsot ê Meraş e tamam. Rast e îsota Meraşê jî bi nav û deng e. Ewana berî me. Lê me digot qey a Rihayê. Ya em em Ew jî şaşiyeke ku em wisa rastiyeke wek şaşî em dizanin ne wisa. Yani me jî bîna Eyntabliya me gotiye Urfa bîber hema yani esil olan ê Meraş e. Rast e. Lewra ê Meraş e bi rastî jî min dîtibû hem tûjbûna wê pir zêde ye li gor ya Rihayê hem jî rengê wê filan pir xweş e baş e yanî em dikarin bêjin bîber îsot yanî ez wisa bêjim. Ya Maraşê li ser ya Rihayê rê ne wisa? Em qebûl Heke tu dikin. nexeydê. Eger ku bin bin fistiqa kî û te Mamosteyê me got, got di rêza yekemîn de ye. Dî me sa me jî me dayê Meraş e. Ê, ne di di spêkê de jî me got ya hemû tamê me xweş in, hemû bajarê me bi rastî tiştên xweş û hêja çêdikin. Helbet hinek piçekî zû tevdigirin, patentê wê distînin. Lê belê bi rastî dema însan li ser bisekine wisa xuya ye ku her derî her kes dikare hemû berheman bikar bîne. Neyse em de wisa bêjin. Ava Hinara jî bawer ke li Rihayê li Urfayê zehf meşhûr e. Ê henar, henarê me Sirûcê tabî. Te te mesele jê re vekir te ne û îro neşt em pirsa xwe bipirsin. Rehmel dê bavêt ez pirsa xwe bipirsim paşê. Em wisa bikin. Belê mamoste ez dixwazim em behsa pirazeyan bikim. Rast ev jî mijareke giring e. Milet pirazeya dişewitîne û gelek caran jî zirar li zeviyan dibe mixabin. Yani li ser vê em bêjin wezaret karekê xebatekê dike ya na li derbarê vê de önlemê ku tên girtin çi ne tevdîrên ku tên girtin? Te asta te meselek pir baş pir girîng jî te behsa wî kir. Em ji cotkarê xwe re dibêjin parêzê xwe neşewtînin. Ana cotkar bona sê çar tişta Veysî Bey jî zanin li hêla Bismilê jî gelek parêze tê şewtandin. Belê me berê pir şewtandin. Wexta el Batmanê bû me evê alî de me xebatekî jî kir em gelek hat Bismilê jî çû. Li Batmanê jî wexta parêze tê şewtinê Batman parî di newalê de yê parî ciyê wî wer çalê ciyê wî wexta der û dora wî garis ki tê şewtandinê yanê Di meha Cotmeyê de, di meha Îlonê de, di wan meha de ser Batmanê dûmanekî wer mezin digire. Wek ewrekî reş û tarî. Tu nikare derkeve der van balkon malkonê te gişt wer ewk dibin, gişt reş dibin. Jixwe îşê me jina jî zehmet Komira tî şewitandinê. Tê bîra min mamoste peyva û sekina em serê bana radizan wekî berê em bijin li herêmê. Yanî nav cihê me tijî reş dibû û ew piraze, ew dûmana wê hemû li ser cihê me digirt. Zirara mezin yek jê jî ev bû ji bo me jina em bêjin tişta girîng. Gelek zirarê wê hene ne wisa mamoste? Zerarê wê heye ana cotkar dibêjin em em şûv dikinê em nikarin wan yanî ew em nikarin wan ji zeviyê derxin wexta şûv dikinê Ew xwe erdê parî wer tê de ew dimîne. Yanê bona toxum bona dendika ciyê wî parî fire dimîne hewayê digire. Cotkar divê wê çayê dendik nagihîjê divê. Wê çayê serê xwe nagire divê. Em wexta viya bişewitîne hûr dive di nav erdê de wexta duşûvê de daha rehet şûv dive. Cotkar yek bona wî yek jî bona nexweşiyê cotkar divêjin em wexta bişewitînin ew Em rehet dikarin cot bikin. Em rehet dikarin e işte re. Dem ez xeberdana müdirê xwe şekir dibirim. Gava din ku me behsa şûva û pirêza kir yek jê jî ev e ji ber ku em şûvan nahêlin wexta ku ew ra bibe şûv Hewce nake ji xwe ku em bişewitînin jî wê pirêzê. Ew bi xwe xwe ji Berê xwe ew di nava axê de bi xwe dirize û ew jê re dibe gubre jî dibe mîneral û. Heywan û ajalên li wir jî em bêjin zirarê nabin. Zerarê dibîne yanê. Lazim e ku em hawakî ya em top bikin wê kewşê wê qesela nava erd ya jî en en rehetî ji me re ew bû ku me dişewitand ku ev jî ne baş e. Wek hawê edetî ku me got ya xwelî jî Zindî ye ew jî. Helbet. Wek ku tiriyê însankî bişewitînî bi agir. Ew jî rast e. Lewra me got ya ew belkî organîzmayê di nava axê de ew jî dimirin bi wê şewitandinê re. Ew jî gişt dimirin. Şewatek gelek zêde li ser erdê dimîne. Ew qasî ji xwe van nebatiyê digihêjî em bê fêkî ne lê van nebatiyê yeksalî digihêjî ew di deh ponzdeh santîm erdê de ji xwe digihêjî. Ew pir kûr nare. Wexta tu erdê dişewitînin tu wî deh ponzdeh santîma dişewitînin. Ew çuqa mîkroorganîzmê zindî, gübreyê fadelî çey giştê şewitandinê. Şewitandin melbatmanê xebateke aha kiribû. Li Adiyemanê jî emana wê xebatê dike. Me cotkara re got zeviyê xwe têki du baş beşekî de neşewitînin parêzê xwe yekî de bişewitîne. Du sê sala teqîba wî çêbike. Li kîjanê vêrîm daha zêde dibe. Cotkara mêze kir ciyê şewitandinê de her sal her sal daha zêde gübrê dide. Wexta tu bişewitîne xebata wê nebatiyê ji wê derê hindik dibe. Erd dibe xwelî, di xwelî de tişt namîne. Wexta tişt nemîne kok jî nikare tişt bigire. Ama ew Cê neyê şewitandinê tu gübre jî bavê gübre daha fey jê feyde dike tu avê bavî av daha fayde av tê de dimîne av di nav wî ew kî tê de dimîne wer em bêjin piçûk piçûk wer yani ew ke wer qulik tê de dimînin av di wan de dimîne ama wexta bibi xwelî av tê de namîne feyda. Avê jî av jî ciyê dişewite av lê diherike dihere. Av xwe lê nagire yanî. Av av jî xwe lê nagire yanî zerera şewitandinê pir pir tiştekî mezin e. Li Bismilê çend sala trafik qezası bû. Yani duman wan. Wek mijê yanî. Mija rê digire. Ajokar pêşiya xwe nabînin. Nabînin. Wek sîs em bêjin. Wek mijê çêdibe. Yani yek jî gelek devam dike dawî devlet li vira em hem em hem askeriye em digeri van cotkarê me bişewtine em heqê wan da em bi cezakî wî jî zêde heye ama em qayil ninin va îşa bi cezayê were pêşayê were girtinê. Em qayil in cotkar bira bizanin kî bira ferxinda bin kî şewtandin asta ji cêva wî re belkî wê wextê wê salê jê re rehetî çêdike. Wexta dajo jê re rehetî çêdike ama van sala jî makînê vê pirêzê hûr dikin. Hûr dikin wek dikin fena ka davê ser erdê ew makîne derketinin. Cotkar yek jî wexta bîçerê de asta hinkî bîçer di binê wî de yek mekanîzmakî wê heye, kêrekî wê heye. Wexta bîçer wê kêra xwe bixebitîne ew pirêzê giştî hûr dike, gişt dike ka li ser erdê dihêle, cotkar jî wê çaxê şûvê daha rehet dike. Min ji xwe me ji nezanî dişewitand, ji rehetiya xwe re me dişewitand pirêza. Yanî tabî bi milet rehet tê. Yanî hema agir berdin ê carna jî mesela cî ê te xelas bûye cîranê te hêj nedaye hevberê xwe, hê genimê xwe nerakiriye. Ew jî dişewitê pê rixebîne te. Li Adanê wexta pirêze tê şewitandinê û çax nikar werin erdê. Uçak nayê ew kî wer. Miş çêdibe. Zêde çêdibe. Duyê zêde çêdibe. Yani wekî wan sal berê ninin hîna şewtandin çêdibe pêda pêda va îşa ji hindik dibe. Bi rastî xebata me jî ez bi xwe yani viya li ser xwe jî divêm li ser üniversite divê li ser de xebat hinkî li vî koniyê de xebatkî hindik jî heye. Mesela di üniversite de Di vê konuyê de em bê hîna doktora tezî veya tişkî pir zêde ser van tişta tune. İnşallah va jî çêdibe. Belkî di üniversite de bêşekî li ser vî ya çêdibe. Wekî dina em bê cotkar veya di mekteba de van tişta parî ewka wî zêde dibe. Va konu pir zêde tê gündemê. İnşallah va pêşî wergirtinê. Müdürüm wek hawê gava din ku te got wexta ku ew sap kewş kewşê garis be yaxud ê genim di erdê de bimîne ew dibe wek avgîrê jî ji erdê re zû bi zû rewa xwe bernade. Yanî nahêlê av biçe. Yani su tutucu görevini görüyor. Em ê wer bêjin. Avê digirê di erdê de. Şuna avê dihêle. Te dî wexta erdê wer em bêjin gevşek dihêle. Wexta Erdê gevşek dê li tê de av dimîn. Av li ser erdê wexta baran bibare. Naherike. Naherike nare di erdê de dimîne. Yani em bijin bi her awayî zirara şewitandinê heye ne wisa? Yani îde teknolojî em bên zêde gelişmiş biye em jê re dibên aniza ekim makînesi hene. Yani tu wayî neşewitînî tu ser wê derê kanî çandiniyê bikî. Ji bo va tişta jî sewê ku tu teknolojiyê teqîb bikî li Tirkiyê pir bajara fuar çêdibin. Rast e. Fuar boy tiştî ku tu ni bielimî çêdibin ema kêmayeka çîfçî me kêm ziyaret dikin. Rast e. Li ciyekî bînê li li Urfayê tarim fuarê çêdibe çîfçi 5 kîlometre wê de zehmet nake ku hele ez herim kal vê fuarê tiştî ni çi hey. Yanî hişmendiya me kêm e belkî em mamosteyê me got ya divê her kes di ferqa wê de bê. Em ne di wê ferq in em dibêm her tiştî zanin. Destpêkê de mamosteyê me jî got ya ji ber wê yekê ji xwe qayîl im piçekî jî ez bawer im wek te got pir bi agahiya re eleqedar nabe. Tiştê nû hîn nabe. Îşte çîfçî me yanê bi bedena xwe em ê çalışkan in. Belê. Ema yani hinkî qafe olarak qavî xwe hinkî kêm dişixulnin, naxwazin qavî xwe bişixulnin. Mijûl nabin em wisa bêjin. Pê re mijûl nabin. Ew nekin. Em wisa bêjin baştir em kesî nexeyîdin. Yanê fuarek çê dibe gerek werin hele kal wê fuarê çi hey, ka tiştî ni çi ye. Cem xwe de dibê em her tiştî zêde zanin. Rast e. Ê baş ez çend peyama berdewam bikim. Silav û rêz gotiye ji xalê min Weysî Yilmaz re ji Amedê Bismilê bi taybetî gelek peyam hatine. Silav ji Bismilê dibêje Kadîr Bekşandiye ji xalê xwe Weysî re ez silava dişênim. Weşana we xweş bê gotiye. Silavê we ser sera ser çava mala we ava. Dîsa ji Bismilê peyam hatiye navê xwe nenivîsandiye. Silav û rêz ji we re ji helbesta sazbendê we re gotiye ji mamosteyê we re ji Weysî Yilmaz re pir silav dikim. Patroyê min î berê bû gotiye. Ev jî xebatkarê te yê qey. Ê baş e. Gelek silav hatine. Îro te bi berhema got her tiştê me ye lê peyam hemî jî ji Veysî Beg re hat. Em bêjin. Te berê de eyar kirine çi kirine? Temaşevanê wî hey hêja qey zêde ne em wisa bêjin. Ê baş e em ê stranekê em guhdarî bikin dawiyê de jî dem yekê xilas bikin. Kanî kanî Zarkanî Alavanî Zevdanî Felek destê xwe berhev ke Min mirazî Werin nanî Felek destê xwe berhev ke Min mirazî Werin nanî. Ger bidin bila bidin Ger nadin Revini Kani kani Afsar kani Malamani Serdani Felek destê xwe berhev Min miradê xwe hildanî. Kanî kanî afsar kanî Mala serdanî Kanî kanî şirin kanî Mala bargê serdanî Durumda jê afilanî Yek ya min bû min nizanî Durumda jê afilanî Yek ya min min nizanî Kanî kanî afsar kanî Alavanî li serdanî Min û te te peymandanî. Xoşma tu dengda Min û te te peymanda Ger xoşma tu dengda. Dengê te her li dinê bê înşallah. Belê dema me jî hindik ma bila jî pirsê me yî dawî bin wê demê ez wisa bêjim. Li gor we niha û berê cotkariya em bêjin tiştê ku guherîne ferqa di navbera cotkariyê de tiştek heye an tune? Ê belê em ê wiha bêjin bav û kalê me, bapîrê me bi gaw û gamêşa Cotkarî bîst nû haleta cotkarî dikirin. Rêncber û paleyiya Pêşmalkî li pişta xwe girê dan û bi qederê nîv olçekî, çapkî genim jî dixistinê kê bi desta tov dikirin. Û ji wan pêşmala re jî digotin şaltovik. Şaltovik. Belê, wan pêşmalê ku didan pêşiya xwe ku genim dixistinê bi desta tov dikirin. Hesabê kurmancî 15 gulanê jî paleya rêncbera bi das û tara dest bi çinîna wî dikirin. Rast e. Heta rêncbera Xevdekî botavê jî ji xwe re dikir wek hawê mertal. Û piştî çinîna zeviyan bi bi şixra dikişandin ser bêndera. Paleyiya wê gavê ji re digotin hişû. Yanî tişkî wek ebakî bû, wek pardîsonkî bû em bêjin. Rûhindirê wî jî pembû bû. Wiya li xwe dikirin ew jî ji bo xatirê ku paleyiya ji tava havînê ji germayiyê hîvz bike. Me got piştî ku bi şixra dianîn ser bêndera cardin bi gaya bi hespa bi gamêşa moşenew û cercere dikirin, gêle dikirin. Ev ya îşekî zehmet bû bi meha bi roja berdewam dikir. Rast e ji ber ku makîne tune bûn wî zemanî ne. Tev bi xebata desta bû. Keda mila bû a heywana bû. Feqet îro teknolojî yanî em ê wiha bêjin vî sedsalê dawî dinya di her hawî de pêş de çû yanî di tenduristiyê de, di teknolojiyê de pê re di cotkariyê de jî pir pêş de ket dinya. Niha ana bi saya ûydiya motor kare bê ajotvan jî ajotiyê xwe bike, çandiniyê xwe bike. Mîbzerê niha Lêanîna wan yanî ku em bêjin erê wan ti qe ji motorê peya nebî jî ji ber xwe jî kare bike. Mîzerê ana ti karî kûrahiya tovê xwe, fireyiya nav xeta, firkbûn û gurbûna ser pişta xetê ti tevî dikarî ser motorê lêanînê bikî yanî erê bikî. Yanî bi awayek otomatîk ew dike ne? Belê belê. Heta bi saya ûdiya Tu karî bê ajotvan, bê şofêr jî karî motorê çandiniyê xwe bikî. Êdî dron derketine, em bêjin ew îlaçkirin filan hemî ji hewayê ve têne kirin. Tev em indî bi drona dikin. Avêtina gubreyê, a îlaceyê em bi drona dikin. Yanî em bêjin berê û niha dema em bidin ber hev hêsantir bûye ne wisa? Belê. Lê belê cotkarî wek ku kêm bûye. Em wisa bêjin wê demê. Cotkarana bûnin a. Ne wisa ji xwe her kes berê xwe dê bajarvanî. Em ê bajaran jî em berê xwe dine gundan. Em ê bêjin ev neslê nû xortê me dehî kes indî bi gunda bi cotkariyê bi heywan re naxwaze eleqedar bibe. Rast e. Teva berê xwe daye bajarê mezin. Berê wan rûyê wan li wî alî ye. Ê rast e. Yanî ê wan dera dibê em werin bajarên mezin bixwînin yan jî karekî peyda bikin. Lê dawiya dawî em heme berê xwe didine berhemên xwezayî. Em dibê wele mastê gunda, hêkê gunda, nizanim fêkiyê gunda. Dawiya dawî em dîsa li cotkariyê vedigerin. Ne wisa? Em lê dizîvirin. Ê baş e. Ez wê demê ji dema me me got hindik ma lê me behsa danîna fîdana nekir an ku ez bêjim danîna daran. Heyama we kengî ye wisa bi kurtasî tu ji me re behs bikî baş e. Tam niha zemana xwe ye. Wexta êdî. Em em çi biçînin niha baş e. Yanê em bên çîf cotkarê me got kê çi biçîne sa çunki hêdî germayî 15 derece ku bûn şinda hêdî berî teqandinê eva hêdî nêzîke teqandinê hinek tişî teqiyan Tam zemana ku te êdî kê baxça çê bigîsa em bên şitil biçînîsa tam na zemana xwe. Ê hanî tüplü em jê re dibên tüplü poşetli evana tabî hinkî dikanî wê de here jî dikanî biçînîm. Yani ji bo serayê te dibêje an wek tiştekî tişta Yani em bên. Şitê di nav tupê de di poşeta de. Bi wî awayî e min fêm kir. Poşeta de. He ê poşeta. Ê ku em herin bikirin difiroşin di poşeteyan de ne wisa. Erê tuplu fîdan em dibin. Tuplu ê tuplu niha de û hetanî meheka di heta di mehê dî jî dikanî biçînim. Çunke ewan de îçi tupê dane teqandina wê ku çêdibe jî îçi tupê de diteqe dikanî biçînî. Ema ê ku em jê re dibên çiplax kök ne îçi tupê de Berî teqandinê gerest di erdêkî wayê zemana xwe nihayê em hîde vî tiştî bên îlaçlama sebê ku tu zeviyê xwe îlaç bikî va jî tiştekî pirî muhîm e. Berî niha hîn dinya germ nebîye tu îlaç bavêsa Hîn pelg derneketibe, hîn bîtkî xwe bernade wesa. Ti bavê sa? Ne, gerek 15 derece çêbûn şinda êdî bîtkî eger xwe berda şina ti îlacê bavê kî. Îlacê gerek ti hêvarê ortê havînê gerek ti hêvarê îlacê navêyî. Çunkî wê çaxê bîtki stomayê xwe tope hev dike. Digire, îlacê ku tu bavê fayda xwe tune. Gerez nîvro wextê tam dunya germ be. Tu wê çaxê jî navê kî. Wê çaxê jî dunya pir germ e. Germa zêde ye. He, germa zêde gerez te navê. Gerez te êvarê navê kî çax bavê wextê esir. Di hinkayiyê de. Hinkayî. Hinkayiyê de. Aslında avdan jî. Gelekî hinkayiyê de bê. Em bên çîfçî me, cotkarî me wextê ku avdanê yağmurlemê çêdikin sa Gerez tam wextê nîvroyê saetê nîvroyê ku îmkana xwe heysa wê saetê av nede. Honkayê de hêvarê av de. Wekî di em tiştekî dibêjin we got ji gunda darine bajara. Belê. Li gundekî li gund cotkarek çar tane heywanî xwe hebin, çar tane çêlekî xwe hebin, qondî memûrekî pera qazanmiş dike. Rast e. Em darine pazarê em tişt dibê tiştî gunda hêkî gunda hene tine ne. Rast e. Em heme pirsa wan dikin. He. Ê tabî em bên mesela hêk, hêkê mirîşka niha sê çêşît hene. Yek ê zîraî tamamen bi yêm, fenî yêm bêslemiş dibe. Em yekê re dibên gezen tabûq. Belê. Yek jî ê gunda. Yek jî ê xwezayî ku em dibên ê gunda. Ê zîraî yeka bi bi yekê esa, ê gezen bi didiyay. Ê gunda bi siyayê. Ê gundiya bi sisiyayê. Dehî de ê zîraî wîtamînê xwe yek e. Ê gezen ku tu bi didiya dikirî vîtamînê xwe sê ne. Ê gunda em ê ku tu bi sêya dikirî vîtamînê xwe pênc in. Ji aliyê vîtamînê ve jî baş e. Ê tabî. Gerek em tiştê xwe yê gunda xwe de derkevin. Yani em em her kes gunda neterkînin. Herê Yani em em barê cotkariyê nebêjin ser gunda tenê newsa em kî di nav erdê wa de hebê zeviyê wa hebê li serê bere bide şixulandin. Yani Bila vale nehêlê ne. Bajar rehetin xweş in ama va tişta ku me dî ku em bên savaşa Niha hîn dewam dike Rûsye û Ukraynê de jî genim, taxil tiştekî çiqasî binê sawaş dibe ema Genim koridora koridora taxilê dexlo dan çêbû rast e. Em bên yani bêyî qarin heyat dewam nake. Dewam nake rast. Em karina xwe jî bêjin însan kare bê cil û lîbas bijî lê bê xwarin û vexwarin nikare bijî. Rast e rast e em rast e. Belê mamoste me behsa şitla kir. Alîkariyên ji bo şitla jî hûn didine cotkarên wisa me behsa alîkariyên din kirin ê şitla jî hinek Em alîkariyê didin şitla jî va sê sal e li Semsûrê me nêzîkî milyonekî şitl belayê cotkarê xwe kirî. Bayîv li cem me zêde ye hinar van salê dawiyê li Semsûrê pêda pêda pêş da tere, zeytûn jî pêş da tere van salê dawiyê Him rûnê zeytûnê him gelek biha bûye him jî sanayiya. Rûn jî li Semsûrê çêbûyî, li sanayiyê fabrîqê rûn çêbûyî, tu zeytûna dive, tu didi fabrîqê, fabrîqa rûnê te derdixi didi te. Gûz jî li Semsûrê van salê dawiyê me gûz jî bela kir. Va em li Tirkiyê divên Cennet xurması ya Trabzon xurması kes pir viya nizane. Mamosta bêje cem me zêde heye di Tirkiyê de em di rêza duyemîn de ye. Di navçeya me ya Gölbaşiyê de gelek zêde heye. Di Tirkiyê de Denizli Hozan li pêşiya me ye. Me şitlê Trabzon hurması jî me qasî ser hezarî va du sê sal bela kirî. Yanê Aliyê şitla da jî him wezîrata be bakanlığa me desteya didi cotkariyê hem jî em bi îmkanê özel îdarê bi îmkanê gap îdaresiyê em vana digri belê cotkarê. Ey bidirim ev vê bêjim. Vê vî tiştî. Dema me nema ji ber wê kurt bêje. Belê. Bi kurtasî tu bêje Çend salî di pêş wê derê kevin. Yani vê tiştî ku hûn ne nû ve dest pê kirî. Hûn çend salî di va di bajarê ku te gotî hûn hedefa we heye hûn. Hedefa me heye em qayil in bibin rêza yekemîn. Ê bajarê din jî dixebitin her kes ber xwe de dixebitin. Êdî kîjan bi ser bikeve em ê bas bikin. Neyse. Ama niza weqe ez bawer dikim we xwarî jî va xurme iş dikinê li ber tavê iş dikinê xwarina wî jî pir xweş tu yekî tu yek nîvro tu yekî bixwe ji te re dibe xwarinekî ji te re wek em bêjin têr digire danekî te têr digire baş e müdürê çandin Ber meriv digire. Müdürê Çandiniya Adiyamanê Nurettin Kıyas gelek spas mala we baş bû beşdarî bernameya me bûn. Wela wext zû xelas bû. Du saetê me xelas bûn. Me nizanî bi çawa xelas bû. Saeta we xweş. Em jî gelek spas dikin. Mala we ava. Mehmet Tekçe Endezyarê Ziraatê em gelek spas dikin. Mala te ava ji bo van agahiyên hêja û ji bo berhemên ku we li Pirsûsê mezin kirin em bêjin. Erê. Sax bî. Tiştekî kin ez hema ew bikim. Bila kin bê lewra ji muzîkê nexwe me qut bikin. Em bên zebzê gunha em darine pazarê tu fireng, be'can, îso tu gî lê dibînî. Rast e. Ama ama va tiştana gî ê sera ne. Heta ji we verê nexwin. Di sera de çêdibin. Tiştî sera jî bi îlac e, kîmyewî ye. Em vana dixwin ê em niha ji te dinêrî bajara te dinêrî însan cêr dibe obezîte. Nexweşî zêde bûne. Nexweşî zêde bûne. Gerek em tişta di mewsîmê xwe de. Belê em bijin her mewsîmê berhemên wê. Zêde ye, lezeta xwe heye. Belê bi kurtasî em bêjin her tiştî demsala wê de bixwin. Saeta te xweş mala te ava. Veysî Yilmaz mala te ava em gelek spas dikin gotinê te yê dawî jî ez bigirim. Ez spas dikim ji we hemûya re. Em gelek kêfxweş bûn, gelek peyam hatine, dem nema qisûrê nemeyzênin. Hemûyan ji te re silav şandibûn ama ez bi giştî bêjim. Ji temamê hemû xebatkarên TRT Kurdî re spasiyê xwe dibêjim. Mala we ava ji bo mazûvaniya we, rûkeniya we. Em spas dikin. Mala we ava. Hîkmet Tun ji bo dengê te û stranê te yê xweş mala te ava. Spas dikim. Alî Ekber Ergün, Alî Kil ji bo muzîka we spas dikim. Ez ji xatir bixwazim bi muzîkekê xilas bikin. Belê sibe heman saetê de bi mêvanên cuda û mijarê cuda em ê dîsa li vê derê bin li xwe baş binêrin. Em ê li vir bin, hûn jî li ber ekranên xwe bin. Roja we xweş bimînê, dawiya wê heftê xweş derbas be. Keçikê bimeş bimeş Xulama wa çavê Delalê bimeş bimeş Xulama wa çavê reş Ramusanekî bide min wezê beyim serxweş Ramusanekî bide min wezê beyim serxweş Min bakir wa keçkokê Şêrînê şimamokê Min bakir wa keçkokê Şêrînê şimamokê Bîstanê wê dirêj e Ancak dihê ser çokê. Fîstanê wê dirêj e heta dikê kabokê Ji wê dihate Helebê heta bi çiqa mişkokê Ji wê dihate heta bi çiqa Keçikê bi meş bi meş.